Leyla ê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywit revin Diniman û qadiman her niştiman Diniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Bibûrînin temaşevanên hêja û ezîz êvara we bixêr me dixwest em vîdyokê pêşkêşî we bikin lê mixabin nehat parvekirin. Êvar baş hûn tev bixêr û xweşiyê hatin îşev xeleka me li ser Komara Mehabatê û şehîdkirina Qazî Mihemedê. Bêguman ku em li ser vê mijarê biaxivin gelekî dûv û dirêj e ji ber ku dîrokek me yî bi êş û azar bi Farsa re an jî bi Îraniya re heye ji dema ji dema Împeratoriya Mîdya û heta îro. Berî ku em dest derbasî mijarê bibin ez hez dikim ku ez hinekî li ser dîrokê em vegerin dîrokê bê çendî peywendiyên Kurd û Farisan bi hev re nexweş bû di dîrokê de heta Gongiyan, Komara Mehabatê û her wekî heta îro ro ku hemî pêşewey an jî serkirdên me yê Kurdan tên kuştin bi destên rejîma Îranê. Berî wê jî ez dixwazim ji hevalan bêjim kesê ku bixwazin vê xelekê bişopînin em hêvîdar in ku li ser rûpelên xwe parve bikin. Wê tiştekî hêjayî bike kêmasiyê min min nikarîbû ez parve bikim bi gelek hevala re. Sêvîdar im hevalê me yê di kontrolê de jî xwişka me yê Reqiya ew jî parve bike û bişîne ji grûpê me yê WhatsAppê da ku me bişopînin. Her wekî dî jî Doktor Mehmûd Ebbas jî ew jî karibe bişîne hinek malperan yê ku ew bibe mêvanê me piştî demekê biçûk. Wek me got destpêka peywendiyên Kurd û Farisan bi hev re ji dema Mîdya, Împeratoriya Mîdya ku 700 salî berî mîladê ye, berî zayîna Pêxember Îsa ye. Her wekî dî jî di dema Îslam ku hat holê, ku hat herêma Rojhilata Navîn, em bêjin Kurdistanê û Îranê û wekî dî gelek mîrneşînên me yê Kurda hebûn wek El Hisnewiye, El Birkaniye, El Ennaziye. Ev bi zimanê erebî hatibû tercûmekirin ji ber vê hawî bi vî rengî tê xwendin. Wa jî dîsa Îraniyan û Farisan ew mîrneşînên me rûxandin. Ta ku giha Qel'a Dimdim, Qel'a Dimdim wek em gelek keleha Dimdim, em gelek vê çîrokê dizan nas dikin ku Mîr Xan Lepê Zêrîn ber xwe da salekê, salekê temamen Farisan ew keleha Dimdimê dorpêç kirin û nehiştin ku tiştek bigihê miletê wir, hemî Kurd bûn û kesê ku dorpêç kir Wê demê serkirdê Îraniyan an Farisa navî Hatim Beg bû. Wek destan cem Kurda tê diyarkirin ev Kelha Dimdimê ku çendî pêdariya miletê Kurd di wê demê de hate berbiçavkirin. Paş re hat Îmarata Erdelan 1866 an dîsa jî li ser destê Farisan hat rûxandin. Cihê mixabiniyê ye sedsalên bîsta hege em dest pê bikin sedsalê bîsta de ji dema şoreşa Simko Axayê Şikakî çawa bi fen û fûta 10 sal ew şoreş li dijî Îraniyan û Farisan hat lidarxistin da ku dewleta yekemîn ya Kurd di sedsala bîstan de bê çespandin ser destê Simko Axayê Şikakî lê mixabin bi fen û fotan wî xistin xefk û davan de û wî kuştin. Piştî wê em bên ser Komara Mehabatê, çawa Qazî Mihemed ew komar di sala 1946 an de li dar xist. Dîsa jî bûn Kurd bûn ku bêjin qurbaniya Qurbaniya wan pîlanên dewletên navnetewî di nav Rûsya û Amerîka û Îngiltera û li ser wê jî dîsa Komara Mehabata rûxandin. Her wekî dî jî di dema ku şoreşa em bêjin nav du kevaneya Îslamî li dijî Şahê Rêda Pehlewî hat lidarxistin sala 1979 de, Kurd ji ber ku zulm û zor li ser destên wan Pehlewiyan yanî yan serokên Îranê di wê demê de gelek xwaribûn, bi rengekî mezin beşdarî wê şoreşa Xumeynî bûn da ku heqê xwe biçespînin. Piştî wê wa ji wa wê ye ku ev mesela misilmantiyê ew edalet wê tê de hebe li ser destê va Xumeyniya lê mixabin piştî gelek danûstendina di navbera bêjin serkirdên Kurda di wê demê de du kesên navdar xuya bûn di nav Kurdên me de, Ebdurehman Qasimlo bû her wekî dî jî Huseynî Ezedîn Huseynî bû, Ayetullah Ezedîn Huseynî bû. Lê mixabin ew danûstendin di navbera wefdên Kurdî û hikûmeta Îranî neçû serî ji ber ku Kurd dixwestin bi kêmasî mafê etnotomî, hukmê zatî bi dest xînin. Lê wa digot Îraniya digot na em karin bes heq mafên biçûk bidin we. Ji ber vî awî dîsa şoreşa Kurdî heta 1987an berdewam kir. Paşre mecbûr bûn Kurd gelek êş Yan wa texmîn dikir wê berdewam bike ew piştevaniya hikûmeta Bexdê ji bo wa jî û karibe alîkar bibe lê mixabin wiha derneket û mecbûr bûn derkevin ji dervî welat. Lê dîsa jî Îraniyan an jî Farisan hikûmeta Îranî, rejîma Îranî dest ji Qasimlo berneda. Heta 1900 û bêjin. Wî teror kirin li bajarê Viyenayê. Li bajarê Viyenê 1989 de û paşre jî Sadiq Şerefkendî teror kirin li Berlînê 1992 de. Wek ku em dizanin jî heta îro ro dema îro gelek çalakvanên siyasî yê Kurdên me yê Rojhilatî Kurdistan bi dar ve dibin li ser destê vê rejîma qirêj. Rejîma ku ti însaniyetê û ti misilmantiyetê di jiyana xwe de ne nizane û bi rengekî hovane diçe netewên di nav wê xaka ku bi hev re dijîn. Bi rastî dîroka me wek min got bi Îraniya re an jî bi nîzamê Îraniya re dûvdirêj e. Gelek êş û azar tê de heye lê cihê mixabiniyê yê jî Kurdê me ne îro ro eger em ser îro ro ne li ser hevên da ku karibin heqê xwe mafê xwe biçespînin li Kurdistana Rojhilat. Hewl didin hemî bûnin grûpên siyasî, mixabin şerê çekdarî jî sekinî ji ber tu dewlet wê alîkariyê nade karibin li dijî dewletekê wek Îranê rabin û wek şoreşekê û karibin mafê xwe bi dest xînin. Ez ê beriya em dest bi mijara xwe bikin, mijara sereke ez hêvîdar im ji ber temaşevanên me yê hêja gelekî hindik in. Li ser rûpela me ya nivîskar û rojnamevanan heger hevalê me li me guhdar dikin Ebdilxan Tîldarî ew jî di kontrolê me re ye ez hêvîdar im ku karibe parve bike ji cem me li ser rûpelan parve bike li ser nivîskar û rojnamevanan û li ser rûpelên xwe. Wê tiştekî hêja be. Ez nebiyam ku ez parve bikim. Em hez dikin gelek cemawer li me binere. Ji ber xelekek bi rastî dewlemend e di dîroka xwe de bi gelek zanyariyên ku îro em ê pêşkêş bikin. Gelek însanên Kurdistanê jî nameyên xwe şandinin ku da ku em karibin mesaja wa, peyama wa jî bibihîzin bi hev re. Ez dû dirêj nakim min lê mêvanê xwe yê ezîz ez ê Doktor Mehmûd bînim ser ekranê. Doktor tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê te dê bi evmanî spasiya te dikim. Mixabin ew vîdya ku me dixwest em parve bikin tiştekî gelekî hêja bû yekî Emerîkî rojnamevanekî Emerîkî çêkiribû li ser Komara Kurdistanê, Komara Mehabatê. Detelyert bi rastî bi gelekî hûrbînî li ser gelek tişt xalên giring rawestiyabû da ku wilo me pêş temaşevana bikirina hinekî li ser dîrok ew bêguman hemî kesên me yî hêja û yê guhdarî dîroka kurdî dikin karin li ser YouTube bibînin karin di riya înternetê de Google de bes amadeynin Komara Mehabatê yan Komara Kurdistanê 1946 a gelek zanyarî henin, gelek vîdeo henin lê ew vîdeo ku taybet bû erê 22 deqe bûn. Me dixwest wilo li ser kurtedeme, kurtedema ez wilo daxim 5 deqe, 5 deqe, 5 deqe di her nav axaftina me de wê tiştekî gelekî hêja be wê demê temaşevan wê sûdeyek baş jê bigirta. Lê dîsa jî ez û te em ê karibin naveroka wê vîdeo em ê bi diriya pirsa pirsa em ê karibin bînin ziman. Tu amade yî doktor? Ez amade me. Her bijî. Doktor em ê dest pê bikin ji dema pêşî berî ku Komara Mehabat an jî Komara Kurdistanê ku li Mehabatê hat duristkirin em ê hinekî vegerin bi şûn de dîroka Kurdên me yê Rojhilatê dema ku saziyên pêşîn çêbûn piştî Simko Axayê Şikakî 1930 hat mixabin hat şehîdkirin li ser destê Îraniyan. Hinek Kurdê me jî li Rojhilat sazî ji xwe çêbikirin. Wek nimûne ez bêjim 1937an Komela Azadîxwazên Kurdistanê hat duristkirin. Piştre komelek hat duristkirin gelekî bi nav û deng bû navê JK bû. Yanî jiyanyewa navê wê bi Kurdî wiha ye. Civaka Jiyanî Kurdistan. Jiyanyewa Kurdistan. Komela Jiyanyewa Kurdistan bû. Bi erebî jî Kurdistan. Belê, ew gelekî çalak bû di wê demê de û bi rastî heger yek li naveroka wê saziyê di wê demê de binere gelek tiştên yanî bingehek dewletî heger em bêjin karîbû ji xwe re ave bikin di riya wê saziyê de. Heta ala Kurdistanê di wê demê de hatibû çespandin li cem wa. Sûndxwarina endamên ku bibe endamên wê komelê, sûnda wa bi ala Kurdistanê bû û bi Quranê bû û bi şûr bû an jî bi xincer bû. Yani tiştekî wilo balkêş bû di wê demê de ku ew sazî bi rengekî xwe hat ave kiribû û ew bi xwe ew sazî dibêjin bû bingeha damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Îran. Ew bû bingeh jê re ku ew partî bê lidarxistin. Taban ev tiştên ku çêbû jî partî ku wê demê hebû Partiya Hêwa ji Kurdistana Başûr. Ew jî alîkar bû bi gelek bi gelek Kurdên me yê Rojhilat. Di wê demê de Partî Demokratî Kurdistanê Îran hege em bêjin gelek guftûgo di paytexta Azerbaycanê Bako bi em bêjin jeneralên Rûsa wê demê Sovyeta Yekbûyî bû. Li hevdu rûniştin û sozek ji wan stendin ku çawa Cemhûriya Azerbaycanî hat lidarxistin, ew jî karin Cemhûriya Kurdî li Mehabatê lidarxin, ew demanat ji Rûsa stendin. Yanî ez pirsa me eja ev e. Bi rastî ew demanat hebûn ku Rûs an wê dema Stalîn yanî Îtîhad Sovyatî Yekîtiya Sovyet ew soz dabûn Qazî Mihemed got her Kurdistanekê çê ku em ê dê biparêzin heta ku tu bimîne. Pirsa me ev bû Bamiz. Berî wê na dilovaniya Xwedê li Qadî Mihemedê Nemir bê bi rastî Cihekî wî gelekî girîng di dîroka welatê Kurd timamî de heye ya Kurdistanê de heye. Ez bawer dikim her kes însanê Kurd pê ser bilind e bi dîroka wî ne, bi dîroka malbata wî, bi dîroka Mehabadê. Rast em bêjin Cemhûriya Mehabad lê ez bawer dikim bingeha Cemhûriya Kurdistana Rojava Rojhilat ku taban. Dîrokek gelekî welew kurt e dema wî na gelekî kurt e lê ez bawer dikim Karê ku tê de hate kirin, destê navdewletî ku tê de hate çûn û hatin tê de, dîroka Îranê di wê demê de gelekî feraha ji ber wilo jikê gelekî ser hatiye nivîsandin û gelek heta pirtûk jikê ser hatine nivîsandin, heta Ewropiya wa jikê ser nivîsandiye yên ne bes meseleyê bê Kurda û Ereba û Farisa ser nivîsandiye. Ji ber wilo jikê ez meyzênim ino ev dîrok heta vê kilîkê ji aliyê Kurda ve bi şeklekî temamî ne gelekî xurt hatiye ser nivîsandin, timamê ku em tê nivîsin wesfekî giştî ye. Ser em vegerin ser pirsa te kak Bavê Manî. Taban destê navdewletî tê de hebû bi taybet ew yanî pirs ino ino marusa we'd da Qazî Mihemed ino pê ava bikin. Ez bawer dikim gerek em hov ne li ser vê bisekinê kak bavê manî. Li ser vê tenê em hov nikarê bêjî in wela Rûsa we'd da ya na. Rûsa li berjewendiyê xwe dimêje. Sovyet hingî dixwest ferah bibê di di demekê de di wextê ku destpêka şerê cerm ser yê yê sar di neqeba Dewletê Brîtanya û Amerîka û neqeba Sovyetê de derket. Taban li vê dê berî wê na gerek em hov lê meyzênê ka ew Doktor Doktor çikarima te re yanî min dixwest ev pirs te pirsa di dua be. Lê bes destpêka dema ku Qazî Mihemed û hevalên xwe û Partî Demokratî Kurdistanê Îran hizir kirin, fikir kirin û karin Kurdistanekê mîna Welatekî çêbikin mîna Azerbaycanê ya ku çêbûye. Gelo çendî wî yanî Azerbaycaniya yek û Rûsa di do, eger em bêjin Rûs di do, çendî yanî ew garantî dan Qadî Mihemed ku karibe wê Kurdistanê li dar xe û çendî alîkarî pê hat kirin. Dixwazim ser wê demê biaxivim. Ne kak yanî bavê manî li vê dê nuqtek heye. Ser mesela wextê ku te behsa partiya partiya jek ya Cemiyet Be'z Kurdistan dibêjinê te bijak ya Kurdî derketî. Sala taban 6 Septemberî sala 1942 hatiye demzerandin. Piraniya wê partiyê taban mîjoka wê nan bihlê mîjokeke sosyalîst bû. Heta cerkî nakokî kete neqeba wê to da li ser sosyalîzmî. Tiştêke xerîb ku inu Rûsa piştgirtiya wê partiyê nekirin, ew partî hate yanî de ji wa xwestin ku bê hêrvandin, demekî ku Qazî Mihemed vê demê kete hundirê partî de, ew taban ne yekî ji wayê ku ava kiriye û sala 1945 Rûsa bi alîkariya Baqîrov yê Reîsê Êzerbican û Asadov û yekî dî jî hebû ji aliyê. Reîsê muxaberatî Rûsî de bi taybet hingî bêrê hebû, bêrê bû. Ewana pevra Partiya Demokratî ava kirin, navê kirin Demokrat ji bonî ku bidin xuyakirin ji Ewropiya re û ji Brîtanya û Amerîka re bi debit û ev tewecuh ne ne bingeheke sosyalîzmê îştirakiyê tê avakirin. Rûsa we'dekî resen, resmî, nedaya Qazî Mihemed, lê rê jê re vekirin, dana xuyakirin û ev piştgirtiyê bê kirin, bes ewana bi taybet têkiliyê wana bi Amerîkiya re û bi Brîtanya re li ser ne bes Îranê tenê hebû, li ser Ewropa jî kê ser diaxiftin. Têkiliyê Rûsa bi Şanşah re dihabûn ser mesela bê çilo uqûdê neftê bistînin taban. Li vê de xîlafek taban ku pirs bikeviyê de gereke mo bisekinê ser inu bavê qaz bavê Rida Behlewî yani Rida Behlewî û bavê kurê vîna Mihemed Behlewî xîlaf li vê de kete nav de ji ber Rida Behlewî Piştgirtiya Elmana digirt. Ew dixwest bi Elmana re bê. Rûs li vê dê dijê wê sekinîn û ji ber wilo jikê di bi debt ez ji te re bêjim bê wextê ku jê xwestin ku lazim e dev ji Elmana berdê. Belê. Di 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 ez ji te re bi debt bêjim kî Ez ê ez ê bînim bîra te doktor. Bavê wî reviya piştî ku Hitler dikir lawkê wî îstîlam kir. Lê lawkê wî gelek eleqetî bi Amerîkan hebû û Elmana jî re bû. Wekî din jî ew plana Îngilîz û Amerîkana bi hev re kirin da ku karibin Rûsa ji Îranê derxin muqabil hinek mezayê neftî bidin Îranê. Bes berî wê ne meselek bavê bavê anî taban qisûrê me re iştegaliyat şegir qot dikim sala 1941 hê berî taban mesela dî Azerbaycanê û Cumhuriya Mehabadê sala 1941 nekokî derdiketin hê dendroy herba alemî ewil dê duwa de. Reza Pehlewî pêşî xwest ku Elman bikevine mintiqê de û heta Elman di wê demê de jî kê teqrîba nêzîkê 3000 4000 Elman şiyandine wê derê û çek dor 20 ton çek şiyandiya Îranê. Ji bo nîdiriya Îranê ve êrîşî Rûsya bike. Li vê derê dexta Amerîkiya û Rûsa li ser hate kirin Reda Pehlewî hilandin, 1941 Reda Pehlewî hilandin kurê wî xistin dewsayî de Mihemed Reda. Wextê ku Mihemed Reda kir bi taybet 17 Septemberê cêşê Rûsî di sala 1941 de taban cêşê Rûsî ji aliyê bakur ve keta Îranê de û cêşê Brîtanî di 18 Septemberê piştî wê bi rojekê ji aliyê başûr ve keta Îranê de. Îran kete bin destê Rûsa û Brîtanya de. Li vê derê taban sala 1943 belkî tê bîra me timam mutemerekî qesdan mutemer li Tehranê çêkirin di neqeba Churchill û Roosevelt û Stalîn de çêkirin ji bo bidine xuyakirin ji Elmanya re û ev cih nema hêviya te tê de heye bi taybet û têkilî neqeba we de çêbûn. Li wê derê Rûsya xwest ku mefhûmê xwe ji hingî ve derbas bike mefhûmê ferahbûna Îtîhad Sovyetî weke dewleteke îştirakî. Ew li wê dê wextê vê celû ew da xuyakirin hingî de Cemhûriya Azerbaycan çêkirin sala 1945 a Cemhûriya Azerbaycan xîlafek neqeba Cemhûriya Azerbaycan û ya Mihabad de heye ya Azerbaycan dawa istiqlalê kirin. Ji bo nî ku musteqbelen dam bibin Cemhûriya Azerbaycana Sovyetî. Ya Mihabad xîlafa wê de dawa hikim dara zatî kir dimnê Îranê de. Yani ev ev nuqta gelekî gerek me bizanibin Qazî Mihemed û heyeta wî na û partiya Hedek ti cara dawa istiqlalê nekirine yani rizgariya Kurdistanê nexwestine. Taban gelek xal di vir de hene çima ewelen yek jê erda Kurd Mihabat timam seh sedî bû ji Kurdistanê timamî. Belê. Yani erda coğrafya Kurdistanê mesela 105 تقريبا 125 هزار کیلومتر مربع 3% tenê Cemhûriya Mehabad bû. Taban dij hebûn eşairê Kurdî dijî wî bûn gelek nuqatê yê nevdewletiyê me ser bisekin piştre. Bêguman ew pirsê me Rûsya bi şeklekî resenî Diplomasî, siyasî çi di riya Baqîrov ve reîsê Azerbaycanê ve çi di riya hikûmeta Stalîn ve. Bi şeklekî resenî we'd nedane Qazî Mihemed û em ê cemhûriyekê li vê dê ava kin, cemhûriyeka Kurdistanî bes alîkarî dane xuyakirin weka têkilî pê re dane xuyakirin û ew avakirina hebekê bi alîkariya wana û çûna Qazî Mihemed wextê ku çû Mihabad çû Azerbaycanê çû Bako. Di wê fitrê de ew na weke ku alîkarîke manewî bû jê re. Bes eqûd nivîsandin têkilî civînê navdewletî di navbera wa de ser vê bingehê çênebûne. Belê temam Doktor Zane bi rastî gelek pirs hene û gelek heval jî em karin ez û te bi hev re xêratinê bi hemî kesên li me temaşe dikin û ji me re dinivîsînin silav û rêz bo we teva. Bêguman pirsên we hebin em ê berbiçav bistînin lê belê bêrin ku em destpêkê pirsa xwe bikin Doktor û paş rê jî em ê li pirsê we vegerin. Bêguman Mihemed Bavê Kawa em ê li vê pirsa te jî vegerin. Kurtî erê nefsa wî ye. Erê bi xwe belê me ne ji bi xwe ye. Doktor berî ku ez pirsa duwaş te bikim siyasetmedarkî me yê Kurdê Rojhilat bi navê Mihemed Silêmanî mesajek ji me şandî ez û te û temaşevanan bi hev lê guhdar bikin. Baş? Serçav. ئەو کاتەتان باش من محەممەد سلێمانی چالاکوانی سیاسی و ڕۆژنامەنووس لە ڕۆژهڵاتی کوردستان ڕاست پێدراین کە سەبارەت بە ڕۆژی دەی خاکرێوە و کەسایەتی و شخصێتی پێشەوای نەمر پێشەوا قازی محەممەد لە چەند خولەکێکدا باس بکەین دیارە زۆر زۆر دژوارە کە بتوانانی لە چەند خولەکێکدا باسی گەورەی و ڕۆڵی گەورە پیاوی مێژووی و نەتەوەی گەلەکەمان پێشەوای نەمر بکەین. ڕۆژی دەی خاکەلێوە تایبەتمەندێکی گرنگی هەیە لە لای کوردانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان ڕێک لەو ڕۆژەدا بوو لە ڕۆژی دەی خاکەلێوە لە چوارچرای شاری مەهاباد پێشەوا و هاوڕێیانی لە سێدارە دران ڕێک لەو شوێنەی کە پێشتر کۆماری کوردستان کە بەرئەنجامی ڕوانی و لێکدانەوەیەکی ژیرانەی سیاسی ڕێبەرانی حیزب و لەسەرەوەی هەمووشیان پێشەوای نەمر بوو دامەزرا. دەسەڵاتی ناوەندی زۆر باش لە پێگە و کەسایەتی و و نفوزی پێشەوای نەمر گەیشتبوو و هەستیان بەو مەترسیە کرد کە ئەگەر بێت و پێشەوا دەرفەتی زیاتری بۆ بڕەخسێ و لەسەر هەنگاوەکانی بەردەوام بێ، ئەم بزووتنەوەیە و ئەو شۆڕشەی کە لەوێ دەستی پێکردووە حکوومەتێکە ڕایگەیاندووە سوودی باشتری هەبێ و لە دواڕۆژدا بە ئامانجە نەتەوەیەکانی بگات. دیارە ئەو کات بارودۆخی نێونەتەوەیش بەداخەوە زۆر بە سوودی ئەو بزووتنەوە ئەو بزووتنەوە سیاسیە نەبوو. ئەوانیش دژبەر بوون، ئەوەی کە تەنیا پەیوەندییەکی تاڕادەیەک لە نێوان حکوومەتی کوردستان و دەرەوەدا هەبوو، یەکێتی سۆڤێت بوو. یەکێتی سۆڤێتیش ئیدی ئەویش لەبەر ڕەچاوی بەرژەوەندییە سیاسی و ئابووری و بازرگانییەکانی خۆی دەکرد. پێشەوا لەو ماوە کورتەدا توانی بەڕاستی هەنگاوی زۆر گەورە بنێت. یانی یەکەم ئەوەی کە سوپای میللی دامەزراند، ئاڵای کوردستان بۆ یەکەم جار شەکایەوە، زمانی کوردی کرا بە زمانی ڕەسمی، چاپخانە دامەزرا، پاشان پەرتووکی زۆر بە زمانی کوردی چاپ و بڵاو بوونەوە و هەر لەو کاتەشدا یەکێتییەکان، یەکێتی ژنان و لاوان دەرفەتی تێکۆشانیان بۆ ڕەخسا و هەر لەو کاتەشدا لە باری ئابووری و بازرگانیشەوە کوردستان بە باشی گەشەی کردبوو و ئەوەی کە زۆر گرنگە لێرەشدا ئاماژەی پێ بکەین وەک گۆڕانکارییەکی گەورەی سیاسی سەرەڕای ئەو تەرکیبە عەشایریە کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و لەو هەرێمەی کە کۆماری کوردستانی تێدا دامەزرا، بەڵام بە باشترین شێوە سیستمی حوکمڕانی تێیدا جێگیر کرا و هەر لەو کاتەشدا ڕیشوەت و بە هەدەردانی سامانی نیشتیمانی و نەتەوەیی لەو بەشەدا نەبیندرا وەک دیاردەیەک کە بە پێچەوانە سوود لە بوارەش وەرگیرابێ. پێشەوە لە ڕووی سیاسیەوە لە ڕووی کۆمەڵاتیەوە کەسایەتیەکی دیار و بەرچاو بووە لە مەهاباد و چ لە ئاستی سەر ئاستی ئێرانەدا و چ لەسەر ئاستی ناوچەیشدا کەسێکی ناسراو بووە و ئەوانەی کە هاتوونە و کاتی. سەردانی ڕۆژهەڵاتی کوردستانیان کردووە، هاتوونەتە شاری مەهابادێ، پێش ئەوەش کە ببێ بە کەسی یەکەمی حیزب و پاشان سەرۆککۆماری کوردستان، بەو پێگەیەی کە هەیبووە ویستوویانە تەنیا کەسێک کە زۆر بەلایانەوە گرنگ بووە بیبینن شەخسی پێشەوای بووە. بەلێ دکتۆر وەک تە ژی بهیست ئەڤ یەکی سیاسەتمەدارکی کوردستانا ڕۆژهلاتێ هەڤالکی مە لە ئۆسلۆ دمینە یەکی چالاکڤانە وەک تە دیت هنەکی لەسەر کۆمارا مەهابات ئاخڤی وەکی دژی ئەو تشتن بەرهەمێن کۆ قازی محەممەد وێ دەمێ دکرن ئانین زمان. Ez ê pirsa dua ji te bikim doktor wek dengek tê nizanim çima wilo hatiye hewlê em ê hewldanê bidin ku deng serrast bikin. Dengem baş. Belê baş gelekî dema ku Komara Mehabat hat damezrandin sala hezar û wek me got 46an 22 meha yekê Di mîdana çarçewa de û wê demê de şandeyek navnetewî jî hazir bûbû. Ez barim konselê yê Rûsa jî hazir bû, hinek ji Azerbaycaniya hazir bûn, wefdekî Kurdistanî hazir bû û dibêjin wefdekî Kurdistanî ji her çar perçeyê Kurdistanê jî hazir bûbû û yek jî ji Kurdên yekî beg Di wê demê de navê wî Midanî bû ji Kurdê Sûriye jî hazir bûbû. Di wê çarçeve de Çarçira de meydana Çarçira ala Kurdistanê hat hilan û gotina ez ê dixwazim gotina Qazî Mihemed ji temaşevanan li vir bixwînim eger ne aciz be. Dema ku Qazî Mihemed Komara Mehabatê li dar xist, ewî wiha got, Got min bi Xweda ew bi soranî hatiye nivîsandin, ez karim min û bi zaravê kurmancî ez bêjim. Dibê bi Xwedê û bi kelamê ezîmî Xwedê, bi niştiman, bi şerefî Kurdan, bi ala Kurdistanê ez sûn dixwim ku axir henasê, axir hisê me yanî jiyanê di bimîne û yanî dilopa dawî ji xwînan bimîne ez ez ê bi can û malê xwe ez ê kar bikim ji bo serxwebûna Kurdistanê û ez ê karibim Cemhûriya Kurdistanê biparêzim û yekîtiya Kurdan û Azerbaycaniyan jî bi rengekî mutî û wefedar bim jê re. Ev gotina Qazî Mihemed bû di wê demê de. Diba qisûrê me gire bavê manî taban navbera min û te de newê pirs û pirs û bersiv bê na. Em her du ser yanî weke gotê me biaxivin ser. Dixwazim tiştekî li vê dê bavê manî tiştekî dî zêde kim ser mesela di warê polîtîkî de. Axiftina wî bi duê axiftinê de hatiye gotin. Taban weke gota te da xuyakirin gelek û şandê aşairê Kurda pirt hemam tê de hazir bûbûn, ji şikaka hazir bûbûn, ji Mekriyana hazir bûbûn, ji taban ya Herêma Kurdistana Başûr hazir bûbûn. Yanî ew parçê eşairê ku dijî wî bûn yê ku nexwestin dem bibin ew natê de amade nebûn. Lê weke te ji da xuyakirin pasporê digotin konsuliyê Rûsya û yê yanî bi şanda Azerbaycanî ya di hundirê Faris de ew jî tê de amade bûbû û digotin berpirsiyarê Baqîrov tê de hazir bûwa. Min kir. Yê Brîtanî şekê di binê de dibê amade ye ya ne amade nebûwa lê gelek pasport wir dihazir bûn. Di vir de axiftineke dî dike ji bonî weke siyasî moke dîrokê bêjê. Dibêjê miletê Kurd miletê Kurd di dîroka xwe de bi erebiyê taban nîsan ez ê wergerînim kurtî bi kurdî yanî bêjim. Miletê Kurd di dîroka xwe de hatiye parçekirin. Mafê vî hatiye jê standin di hemî çikê de. Ti caran negihaye wê armanca xwe ya ku dixwaze Kurdistana xwe ava bike. Lê vê kîlîkê vê rê jî em ji xewa xwe rabûna bi alîkariya dostê xwe hevalê xwe em ê komareka dî navxweyî yanî hikim zatî em ê ava bikin di vê kêlîkê de di hundir wê dewleta Îranî mezin de. Ev êna dibêje wê pişa û em naxwazin cîdebûnê ji Îranê bikin. Ev jî di axiftina wî de tê kirin yanî. Heta bi erebî dibêjin bi cemhûriye la testehdif el-infisal welakin li weda hed li siyasetî Tehran tîcahe şe'b el-kurdî. Yani ino ino ew ne bi wê siyaseta ku di hundirê Tehranê dihate ava dî meşandin hinek ji berlemanî lê ji ber ku birayê wî ne endamê berleman bû di berlemana Îranî de. Belkî kes ji we pê nizanî Seyf Seyf Qazî Teyt Kuranî wezîrê wezîrê berevanî bû bes birayê wî ne Endamê berleman bû di hikûmeta Şah de. Baş e doktor ew pirsek taban dîsa ez û te mislava li hemî hevala bikin kesê ku ji mer dinivîsînin hemî dost û heval in û nivîskar in û kesên rewşenbîr in silav û rêz bo te ve. Bi taybet Doktora Şehnaz Yûsif vê postekî îro daxistibû ser Facebookê min jêr got li xeleka me temaşe bik. Spas Doktora ku te temaşe dikî îşev. Em hêvîdar in ku ez û Doktor Mehmûd em karibin sûdeyekê bidin we temaşevanên hêja û em karibin vê xelekê dewlemend bikin. Doktor di wê dema ku Komara Kurdistanê hat em bêjin ragihandin. Rewşa Îranê di wê demê de çawa bû ji bilî mesela girêdana we bi nasîzma û bi Hitler ve? Ew derfet wê hesan bû ku Komara Azerbaycaniya çêbibe û Komara Kurda çêbibe bi alîkariya Rûsa. A ji xwe ev na ev ev bi rastî tiştekî gelekî balkêş e. Ji ber ku Îran Di warê xwe yê siyasî di hundirê berleman de nakokînek gelekî mezin di navbara wan de hebû. Heta di hingî de belkî giha heta sala 1953 ya wextê Mihemed Musadeq derket bet ev mesela Mihemed Musadeq hê ji sala 1940 ve dest pê dike. Gerek e wextê ku em bizanibin wextê sala 1925 wextê ku sultan yanî şahiya Qacariya ketiya tê Qacarî ne ne Faris û Ti eleqatiya Farisî re nîne. Wextê beşek ji Farisan e. Ê beşek ew xwe dibêjin beşek bes heq bingeha xwe de ne ji Farisan e. Ti eleqatiya Farisan re nîne. Hikûmeta Qecariye biyar kir eleqê wan nîne. Reda Behlewî generalek bû di hundirwê şahiya Qecariya de. Ne yani ev mesela ku xwe întîma dike dibê ez ji silsila Behlewî mewana ne. Eyno ke mesela Saddam Husên wextê ku şergera xwe gihande Muhammed. Reda Behlewî di bingeha xwe de yekî general bû, yekî farisî bû, ji aîleke mezin bû rast e, lê ev mesela Behlewîyê xwe girê dê û xwe divegerand heta Exmînîya wan e, ev timam têkilî bûn ji bo yê şahiyê bistîn. Eslen nakokî di neqeba wî û Mihemed Musadeq de hebû sala 1925 hingî Mihemed Musadeq wezîrê wezîrê edl bû, piştre bû wezîrê maliyê, piştre bû wezîrê xariciyê. Dijê wî rabû wextê ku got ku ez ê xwe xima şah. Brîtanya piştgirtiya wî kir ala esas wî bikine şah ewa Mihemed Musadeq dijî derket û piraniya berleman ji kê bi alîkariya Mihemed Musadeq dijî wî rabûn lê Brîtanya de'm lê kir û ew nakirine şah. Di wê rê de yanî hikûmeta Îranê gelekî nakokî di neqeba wa de hebûn. Ji ber wilo ji kê dibêjin dibê yek ji sedemê wênaya Reda Behlewî xwest xwe piştgirtiya xwe bi Elmana ve qewîn ke da qeweta Elmana bixê hundirû de da karibê zordestiyê li weqa endamê vî bike li nû partiya Kuto da qewîn bû di wê kêlîkê de yanî hêz nedî derdiketin berlemanî mecmuatin derdiketin di hundirûyê berleman de her keskî bi teyarekî distand li nû Mihemed Musadeq dijê têkiliyê ku bi Rûsya re ya bi Brîtanya yên mesela neftê ma neftê wa dijê wa dirabû Rida Behlewî wî alî ve diçû yanî ez ser pirsa te Îran di warê polîtîkî de di hundirûyê xwe de gelekî hilwejartî bû ji ber wilo ji kek ha wextê 1941ê Brîtanya û Rûsa fişar berdane ser wîna berdanê de ji Brîtanya ji Îranê eslan ew derket û kurî wîna hê piçûjik bû Mihemed Mar Reda Behlewî xistine dewsa wîna de û piştî wî got xistine dewsa wî bi du roje cêşê cêşê Brîtanî ji başûr ve ketiye û cêşê Rûsî ji ji bakur ve kete hundirûyê Îranê de Îran di bingeha xwe de di warê polîtîkî de gelekî eslan evna gelek cara nivîskar in hene Yê xweşik şirove dikin ser Cumhuriya Mehabad. Dibê şaşîtîke gelekî mezin bû û hikûmeta Mehabadê li pêşiya dî cêşê Farisî nesekinî. Ji ber ku cêşê Farisî û warê polîtîkî bingeha wê ne gelekî hêrvandî bû, di hesanî bû ku bi ser ketibana di yek şerî de heya mabane. Ji ber ku vêce li vê teb'an yê ku aliyê Mehabadê disekin sûc nedî dideynin. Û hinek gelek eşîrê Kurda bi Îraniya re sekinî, bi Şah re sekinî. Doktor pirsa me ya siya deqe yani, kerema te ji bo em behsa hêdê Qezda me ez bêjim wî wextî de bi rastî dîroka gotê xuyakirin ya gotê nivîsandin Îran gelekî diwarekî wêran de bû diwarê polîtîkî de û diwarê leşkerî de jî tê yanî. Belê doktor ev pirsa siya û çima Komara em bêjin Mehabatê hat herfandin em ê ser rawestin lê belê vîdeo dijî cem heye Hevalkî me yê dîsa ew jî li Oslo dimîne, Serokê Federasyona Komelên Kurdistanî ye, wî jî peyamek şandiye, em ê lê guhdar bikin û em ê pirsa xwe ya siya paş re bikin. Bi navê Yezdanê Mezin û Dilovan, em wek Federasyona Komelên Kurdistanî li welatê Nerwîc yada wexera şehîdê serkirde şehîdê nemir Pêşewayê Kurdan Qazî Mihemed Çend peyveka dê pêşkêşî tevaya miletê Kurd dikin li vê yada xemgîn. Pêşekî silavên bê sinor bo heval û xebatkerên Peyv TV û bi taybetî mamosta Baqî Bavêmanî em yada şehîdbûna Pêşewa Qazî Mihemed yekem serokê Komara Mihabad Ew roja reşa bi serê miletê Kurd hatî, hejî gotinê ye, em dişên bêjin karîgeriya sêdaredana nemir Qazî Mihemed û hevalên wî heta îro jî xaleka reş e bi nav çavên dijmina ve û dîrokeka pir mezin e bo miletê me yê Kurd. Çunkî Pêşewa Qazî ne gotinên wan û ne eşkenca wan qebîl nekir bibîte mayê qebîlkirina şurûtên wan belku hîç karîgeriyek li ser Nemir Qazî Mihemed nekir ta bendê sêdarê. Serê Pêşewayê Kurdan Qazî Mihemed hemîşe berz bî û got, Her dê rojek êt miletê Kurd bigehîte mafê rewayê xwe. û bibîte xudan dewleteka serbixwe. Lewra em li vê yada xemgîn serê xwe hember mezinahiya Pêşewayî û hevalên wî diçemînin û tevaya şehîdên Kurdistanê û serê miletê Kurd sax bit. Herwiha parçe şe'reka şairê mezin Muhîb Mehabatî li vê yadê dibû heweya Kime diyarî. Komariyan lê kirdîn xira, dergay azadî daxira, pêşeway Kurd bena rewa, hukmî sêdarey pê dira. Matemîne wetan awa, bo trajîdî çwarçira, dey xake lê we pêşewa, bo mafî gel şehîd kira. Lew berware dikim dawa, xwişkî azakakî bira, yadêk bikin lew rodawe. Hoy berxwedanî nîw nira, ew roje ta muhîb mawe, bîrî le dil da taşira. Şe'rî Muhîb Mehabatî, Hizar silav bo giyanî Serokkomarî Kurdistan Pêşewayî Kurdistan. Nemir Qazî Mihemed û hevalên wî, Ednan Muxtar, Serokê Federasyona Komelên Kurdistanî li welatê Nerwîc. Gelek spas kak Ednan. Ednan Muxtar bi rastî rewşenbîrekî hêja ye ji Kurdistana Başûrê ev helwesta xwe da xuya kirin. Doktor me got em ê pirsa siya bikin derbarî çima Rûsa destê xwe vekişand ji Kurda ve û hiştin ku Komara Kurdistanê li Mehabatê bê rûxandin. Gelo ew nakokiya di navbera Rûs û Amerîkanar bû an jî şerê sar bû heke em bêjin an jî ev dewletên mezin ê navnetewî dixwestin hevdu par bikin wê herêma Rojhilata Navîn û para Îranê bû para Îngilîza û Amerîka ji dêvla Rûsa. Gelo ew yanî berjewendiyên va dewletên mezin zêde zêdî em bêjin vîna gelên biçûk in weke gelên Kurd bin di wê herêmê de em bêjin û gelên Azeriyan in. An jî ji ber ku Rûsan behra xwe ji petrola Qezwînê bi dest xist, ew nema xema wê ne Azerî û ne Kurd. Û sedema dawî jî gelo bi rastî hemî Kurd em bêjin Rojhilata Kurdistanê ne bi Qazî Mihemed re bûn? Gelo sebeb çi sebeba herifandina Komara Mehabatê di nêrîna te de? Fermo. Te gelek tiştê bakêş aniye teman pêşkêş kirin bi avê manî. Bes gereka piçkî vegerine paş di Îtihad Sovyetî di destpêka xwe de ew Brîtanya û Amerîka nakokî pêşiya Almanya de sekinîn. Di destpêka wextê ku ketina Îranê de hingî şer ne di neqeba Îtihad Sovyetî û Brîtanya û Amerîka de bû. Şer di neqeba her sêka û neqeba Almana de bû. Heta sala 1945 1945 Brîtanya û Îtihad Sovyetî ser mesela neftê û îmtiyazatê neftê di Îranê de pevçûn. Ketine qirka hev de. Brîtanya fişar berda ser Amerîka ku piştgirtiya wê bike pêşiya dî Îtihad Sovyetî dibisekinî. Hingî reîsî Amerîka Truman bû. Yê ku piştî Roosevelt hatibû piştgirtiya Brîtanya nekir û got ku ino ew Îran meseleke di neqeba xwe de wê hel bike eleqê Amerîkiya di vê çikê de nîne ê peymanê me bi Rûs Îtihad Sovyetî rê hene em peymanê xwe îro li ser mesela Ewropa dimeşênin bi taybet hingî ser mesela Elmanya parçebûna Elmanya dewletê ku bibine bikevine destê bin siha Îtihad Sovyetî de ew bêhtir Truman ew ser sekinî. Bes wextê ku Truman hate guhertin Eisenhower hat û John Foster Dulles hat wezîrê xariciya Amerîka û birayê John Foster Dulles reîsê CIA bû. Dulles ew jî tê birayê wî na CIA bû û û Eisenhower pêşgirtiya Brîtanya kirin. Bêhtir bi teîda Brîtanya kirin di mecalî de û ew bû destpêka şerê karê bêjî şerê cemidî di neqeba Îtihad Sovyetî de û dewletê împeryalî de mesela em dewlet tehal bêjinê de. Li vê dê Brîtanya re'san nifûzê xwe zêde kirin û piştgirtiya wî di hundirê Îranê de dikî dihat, Mihemed Reda Pehlewî piştgirtiya wa bêhtir dikir. Bes yê yê di berlemanê Brîtanî Îranî de û yê cemaetê Toda, cemaetê Mihemed Sadiq, Mihemed Musaddiq ew na bêhtirê îtîcahatê û Îtîhad Sovyetî bûn dixwest dixwest ku ela hiqûdê neftê bi bi Sovyet re bikin. Yanî Sovyet li vê derê Merhela di duwa kete neqeba Îtîhad Sovyetî û kete neqeba Brîtanya û Amerîka de ser mesela îmtiyazatê neftê. Yani ew îmtiyazatê neftê taban îdanekê hişt ku Îtîhad Sovyetî bêhtir li berjewendiya xwe bigere ne li berjewendiya Azerbaycan ji kê Azerbaycaniya û ya berjewendiya Mehabadê bisekinê. Ji ber wilo ji kê yek ji sedemê wêna wextê Qazî Mihemedê dibêjê miletê Mehabadiyê ku di camiya Ebas de hatine civandin di wextê ku cêşê Îranî êrîş dikir cêşê Şah yê Hemayon wextê êrîş li dora Mehabadê bû gote wana ku Îtihad Sovyetî destê xwe ji me kişandiye pêşgirtiya me nema dikê. Asadov berpirsiyarê Îtihad Sovyetî bû weke konsulê we bi Mehabad xwe kişand çû ji wê dê çûwa kes nema piştgirtiya me dike. Uqûdê nefdê bi Îranê re hatine danîn ji ber ku Mihemed Reda Pehlewî bi biriya berleman qediman de Heyet Umum Mutehîdê hingî ya ku wextê ku nû hatibû avakirin got ku inu lazim e em vegerine peymana 1942 ya ku her sê dewlet li ser sekinîne inu lazim e ceyşê xaricî ji Îranê derkevin. Uqûdê îqtîsadî di neqeba me de wê bêne kirin ser ne di hebûna wana di hundirû de. Brîtanya û Amerîka derketin, Îtîhad Sovyetî xwe nekişand di Mehabad de ma heta dext jê hate kirin, Eisenhower wextê got dext li Îtîhad Sovyetî kir, Îtîhad Sovyetî kengî xwe kişand îtîfaqî bi Mihemed Rida Pehlewî re danî, îtîfaqiya neftê weke gote tu behs kir, îtîfaqiya neftê danî, uqûdê neftê danî li ser mesela ez bawer dikim 45 sal a gelek uqûdê neftê pê re bên li aliyê bakurê Îranê. Mintiqa Azerbaycan ya dora Qezwîn ya Mehabadê ew uqûdê nefdê gerek ji Îtîhad Sovyetî re bin, ji şerîkatê Îtîhad Sovyetî bin û şerîka. British Petroleum berî niha navê ne British Petroleum bû, ew şerîka neftê li cinûbê Îranê li mintiqa Ebedan wana ew elesas istismar bike. Li vê derê teban Îtîhad Sovyetî piştî ku uqd îtîfaqî kir, rabû gote Brîtanya û Amerîka ku ino ez ê îtîfaqiya 1942 ez ê tebiqênim, îdaneke xwe kişand, cêşê xwe kişand û ew berpirsyarê xwe yê ku di Azerbaycan de bû, yê ku di Mehabadê de bû, ew berpirsyar kişandin, emeliyên rê vekir ji cêşê cêşê Îranî re, cêşê Farisî re bi alîkariya Brîtanya teban, bi alîkariya cêşê Brîtanî ku ino êrîş bike. Yanî ew rastî xebera te ye ji ew yek ji sedemê ku Îtîhad Sovyetê xwe kişand uqûdê nefdê ku ku çi kir teban piştî wê nare uqûd piştî du salê ew uqûd hatine hêrmandin teban em karin ser vê nav tişekî bikin ew kevê xaleke dî de uqûdê neftê yê Îtîhad Sovyetê bi carkê re hatine lexwekirin û Brîtanya dexteke mezin xiste ser Îtîhad ser Îranê de û heta Mihemed Musaddiq wextê sewrayî ena pêşî dikeve pêşî wê nara sala 1950 52 53 wana de طبعا بس عمليا ايران مهاباد بو قربانيا عقدكي عقد نفطي Belê spas doktor. Niza hevalê me li kontrolê ji min dibêjin ew vîdyo hazir e vîdyoya ku me dixwest em parve bikin. Kek Ebdilxan heger ew vîdyo hazir bike dikare share screen bike wê gelekî baş be. Bela temaşevanên me jî lê binerin. Dikaribe share screen bike baş û tu nikaribe jî bijît Ebdilxan. Hêvîdarim ku deng te parve kiribe. Ku te deng parve nekiribe, tamam, tamam gelekî baş. Kurdistan. Spread across the Middle East, the Kurds have long dreamed of an independent homeland. And after the end of World War II, they briefly realized their dream. In 1946, they established the first Kurdish republic in Mahabad, northwestern Iran. یەکجار زۆر مەنزەرەیەکی بەشکۆ بوو، ئاڵای کوردستان لە هەموو لایەکی دەشەکاوە. Today, Mahabad is a busy city of around 150,000 people. In the 1940s, its population was about 16,000. The Iranian authorities have always treated Kurds in this region harshly. These rare photographs show the Iranian army encamped outside Mahabad at the outset of World War II. This show of force demonstrates how much the Iranians feared the rise of Kurdish nationalism. Hashim Bazaz was born and lived in Mahabad and remembers vividly how the Kurds were harassed by the Iranians. عەجەم ئەو پەڕی خراپ بوو دەگەڵ میللەتی کورد یانی لە مەکتەبی لە مەکتەبی ئەمە نەمان دەتوانی بە کوردی قسە بکەین لە مەحکەمەی نەدەکرا بە کوردی قسە بکەین لە هەموو نەوعەکی زوڵم ئەو پەڕی زوڵمیان لە میللەتی کورد دەکرد. As a Kurdish teenager, Kobra Azimi remembers the difficulties of growing up in Iranian Kurdistan. ئەمە لیباسی کوردی کرمانجە. کرمانجان کە پانتۆڵیان دەبەر دەکرد پاسەوانەکان دەچوون بێ ئەدەبیان دەگەڵ دەکرد. ئەوە نییە پانتۆڵی کوردی نێفەکی هەیە نێفەکەکەیان لێ دەبرد هەڵیان دەبرد مەقەستیان پێ بوو. کابرا دەمایەوە مەجبوور بوو کە یانی وایان دەزانی ئەگەر پانتۆڵەکەی دەبەردابێ و حەتمەن کوردە کوردیش نابێ حەقی نییە حەقی ژیانی نییە. During World War II. Protecting oil supplies was crucial in the Allies' fight against the Nazis. In 1941, the British and the Soviets invaded Iran to keep supply routes to the USSR open. The British also feared that oil fields they controlled in Iran could be seized by the Germans. So they replaced the pro-Nazi leader Reza Shah with his compliant young son Mohammed. And amidst the political upheaval, Iran's Kurds suddenly began to enjoy more political freedom. Komala JK, the so-called Committee for the Revival of Kurdistan. Gelekî spas. Dikare birake şariskirîna xwe. Bavê manî min dikarîbû ez wergerînim pêre pêre bi ji xorta re yanî axiftina wî na. Wellahî gerek e xortê me yê li temaşe dikin maşallah wek got bêjin hemî zanen in rewşenbîr in û zimanekî îngilîzî hesan hat gotin. Tu bixwazî naveroka yê bi kurtî deqakê bêjî paşê re pirsa xwe. Ya qey min hate gotin min karîbû pêre pêre û li biaxivim bêjim bes weke te gotî jî hesanî daxivî kurtî xweş. Gelekî hesan belê ew jî destpêka Komara Mehabatê. Wêneyê xwe wêne jî pirsa xwe da yanî her wêneyê nefsa axiftina wî bû. Yek ji wan wêneya ew wêneya cêşî leşkerê Hemayonî yê ku dora Mehabadê de bûn teqrîba 20,000 leşker bûn. Li vê dixwazim piçekî bidime xuyakirin ew 20,000 ji wana teqrîba nîvê wana ne cêşê nîzamî bû bi rastî. Yanî cêşekî hilweşand bû heta evna di pirsatayî ewil de gelo mawil qasî xurt bû Îran dikarîbû wilo meseln serdest bê. Gelek dibêjin dibê ew cêşê Îranî bi rastî cêşê Farsî yê Mehabadê yê dora Mehabadê yê ku êrîşî taban êrîşî me Azerbaycan jî kirin. Hemiçka wana yanî gelek ji wana ji bayê min weke dibêjin murtezeqa bûn. Ji eşaira wana bûn û gelek eşairê Kurdî jî mixabin tê de amade bûn wextê ku êrîşî Mehabadê kirin. Belê, belê spas doktor. Gelek temaşevan bi rastî silav û rêz bo teva heye gelek pirsê wa û nirxandina wa jî heye. Silav ji bo kek Mihemed Hesen Qasim Mihemed Qasim Hesen û ji bo xwişka Mîdya Şêxê û ji bo hemî kesên me temaşe dikin Boniya Cegerxwîn, Narîn Omer hemî kesên li me temaşe dikin û dinivîsînin spasiyek taybet ji min û Doktor Mehmûd ji we re heye. Doktor yanî te beriya an tiştek got bes ez li paş vegerim pirsa xwe. Te got gerek yanî Kurd berxwedanek bikirina lê dijî rejîma em bêjin Îranê wê demê ji ber lawaz bû û bes ew derfet li destê Kurda de ew tune bû yani ew çek sîlah em bêjin ew yanî xas Rûs xwe kişandin ji nav dest wa. Yani wê demê muqabilî te an te dît suretê wêneyên ku te dît yê tenqa, topa, balefira wê demê ne bes nîzamê Îranê li Kurda dixist. Heta yani dikaribe belkî Îngilîz jî alîkarî awa kiribin. Yani wê çawa karîbûna berxwedana xwe bikirina û ber wê helwesta xwe ya Komara Mehabad bikirina. Bavê min yek ku yek di do yek ku di wê demê bi xwe de behsa vî tiştî kirina taban yanî Nemir Qazî Mihemed di civîn danîne berî wî ne civînek di mala xwe de daniye bi serokê HDP'ê re daniye Hedek re danîne serokê Hedek re danîne qismek ji wa serokê Hedek hişkere gotine lazim em vegerina Tehranê em ji wa bixwazin got nû Yani tiştekî mesela Mehabad wêran nekin û em ê teslîm bin weke ku tiştê ku dixwazin jî bercewenê ana qebûl bikin. Taban Qazî Mihemed raya xwe li vê dê nadê ji ber ku dixwaze weke demokratî. Roja dî civîneke mezin di deynê ji miletê Îranê Mehabadê timamî re di hundirwê camiya me Ebas dibêjê de Mela Ebas. Di hundirwê camiyê de piraniya milet yani nakokî dikeviyê de. Hin divê em ê berxwedaniyê bikin hin dê na. Em berxwedanê nakin wê gelek xirabûn çêbibê. Yê gotê de amade dibê hinek ji wana yek ji dibatê yê şêx yani yê hikûmeta Mehabadê ne dibatê wan yek eqîdeke bawer dikim navî nem nayê bîra vê kêlikê. Dibêje dibê cêşê Hemayonî yê got hatibû. Cêşekî rasta wilo nîzamî bû lê hemû manewiyatê wana gelekî şikestibûn. Manewiyatê wa gelekî xirab bûn. Lê Qazî Mihemed li vê de çi dibêjê? Wextê ku vêce dikevê axiftinê de Qazî Mihemed ji wa re dibêje dibê ev weda halo ye. Yek jê dibê eşairê Kurda gelek hene nemerene. Dibêje dibê Brîtanya û Fransa destê xwe ji me kişandine. Dibê ew çekê ku Rûsya ji me re şikandiye ne ew çekê ku em karibin pêşiya çekê Brîtanyayê ku daniye daye cêşê Fehedî Mihemed Reda Pehlewî ne di wê wê giranbûnê de ye. Ya di dua dibêje dibê sistêma navdewletî îro ne bi me re ye dijê me sekiniye. Yekê dibêje divê divê ew peymanê ku navdewletî ser mesela neftê ve hatine danîn ew ê nehiştiye ku biryara Sovyet ji me bê guhertin nema piştgirtiya me dike yanî. Va tima me deynê û piştî wê nare jî dibêje divê meclê wextê ku em berevaniyê jî bikin. Taban ku hewka bi ser bikevin hingî divê hej dibin em ê gelek qurbaniya deynin. Qurbaniya di hundir wê mayên de ji ber wilo ji kê dibê Qazî Mihemed û bi birayê xwe re êdî navî namî ji bîr kir ne Seyf tedî Seyf Kuranî wî ya yê wezîrê berevanî her du diçina cem heta bi Hemayonî re dirûnin bi serekê cêşê Îranî re dirûnin yê Farisî berî çima dibêjim cêşê Farisî ji ber ku ne Îran e Îran navê wê hatiye qisûrê me kir divê Vê xelekê de wilo weke gotî neqeba di qota de. Îran Îran Mihemed Reda Pehlewî xutê xwe kire şah navê ke Îran ala esas ew împaratoriya Axmînî divekê. Ew mefhûmê Aryan ji nîzama Hitler ino ez Arî me nîzama Aryan ez ser destê viqa milata timama. Ew nîzam hate heta berî wê ne navê Îranê nebû yanî. Ev leystikeke pê tê kirin. Bes leşkerî û qewetê ku dimeşandin hemû faris bûn yanî de zimanê farisî bû, daxwaziya farisî bû, miletê dî dixistin weke kole li ber xwe. Yanî ev na hemû gelek em karin serê bisekine ev dîrokeke dî ye. Ji ber wê jî ev ê farisî. Wextê ku jî Qazî Mihemed û bi birayê xwe re diçine cem Hemayonî hingî Sêf Qadî li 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 Tehranê çû Tehranê çû bi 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 dî bi bi şê bi şah re xwest rûnûnî. Yani ji bo nî biryarê jê bistênê ino ino em nego me hatina Îranê parçe dikin em parçe kin ji hundirê Îranê yani li wê dê. Aslan diçe wê dê û piştre divegerehê jî kê. Divegerê yani Emanê diyê de dibê nûtê çê Mehabad û dikarê dîse vegerê vecê wextê gotê teban Hemayonî wî digirê heta dibêjin dibê roja dî Hemayonî diçê di mala Qazî Mihemed de bi xwe de xwarinê dixwê ew Qazî Mihemed pev re rûniştinê xwarinê dixwê piştî de dikê beryarî ji serokê cêşê Îranê tê navî wîna Razamar Ew taban razemar yekî qadê cêş û pişî ew qadê cêş heta tiştê vê taliyê tiştine gelekî xirab dike di warê siyasî de dikeve warekî dî taban. Ew biryarê dê dibe û ti cara çênabê hûn têkiliya Qazî Mihemed ware bikin ewamira dê lazim e wa bigirin û îhtîqal bikin û îdam bikin. Ev awamir ji Hemayonî re tên. Roja dî piştre îdanekê Hemayonî, îdanekê Qazî Mihemed û birayê wî û mecmûa ya hedek timama digirê û îdanekê piştre îdê mehkeme dibê ev dikeve warekî dî de. Ser mehkemê jî kî paş re baxivin Doktor Şikar Matere. Dîsa hevalên me hêja silav û rêz bo we teva Brahîm Yûsif, Daniyal Maşûq hemî dostên ezîz silav û rêz bo we teva henin. Doktor yek ji ji dibêjin sedemên ku em bêjin Rûsa her wekî dî jî Îngilîza û Amerîka destê xwe vekişandin ji Komara Mihabad mesela tirsa wa ji olê bû, ji ola misilmantiyê bû. Ji ber ew dibêjin yanî nû ev Kurd misilman in karibin di pêşerojê de bibin dewletek misilman di gel ku Rûsa di wê demê de hewl dida Ku cemhûriyetên em bêjin nav dikevana demokratî an jî bi alî çep ve herin wek cemhûriya ku li Azerbaycanê çêbû navê cemhûriya çepên demokrat bû. Lê Kurd jî wê demê ne ewqasî konservatîf bûn, ne gelkî yanî mueqel bûn ji alî olê de. Erê sembolên olî bi kar tanîn an jî heta dibêjin Qadî Mihemed Mirovekî oldar bû lê belê ne ew ewqasî asteng bû û di wê demê de jî partiyek hebû Partiya Komunîstê Kurdî yanî komele nizanim çima ne piştrast bûn ji Kurda û karibin bibin dewletek demokrat ne dewletek olî. Pirsa min ew e yanî. Gelo ol ol bû yanî bû sedema ku herifandina Komara Mahabad? Tiştek dî jî ez karim bêjim. Kek Mesûd El Berezanî. Bavê manî pirsa gelekî Bes deqekê bes deqekê ji kerema te re. Kek Mesûd Berezanî hertim dibêje û di bîranîna 66 a di ser Komara Mahabadê gotinek xweş got. Kongerek li Parlemana Kurdistana Başûr li dar xist û gelek şandên Ewropî jî hazir bûn. Got em Kurd erê em misilman in û gelek şoreşê got çêbû destê oldara dest çêbû bes ti carî armanca me ne mesela olî bû meselak netewî bû. Em netewa me li berî her tiştî em li ser dixebitin. Ev gotina wî li ser Komara Mahabad jî dihat gotin û li ser şoreşa Seîd Pîran jî dihat gotin û li ser Rida Mihemed Rîza jî dihat gotin. Kerem bike ana tu dixwazî çi bêjî derbarî vê meselê? Na bi rastî na yanî pirseke gelekî balkêş e. Mêzêne partiya em ê vegerin piçikî Firehtir partiya ya têtî jiyana Kurdistan partîke sosyalîst bû heta di ber yek ji xalê wê ne taban Kurdistan timam dixwestin ewana. Ewana heta êdî iqtaî serekê eşîra serekê yê qebaila wana di partiya xwe de qebûl nedikirin. Wextê ku Qazî Mihemed qebûl kirin gelekî li ser sekinîn dane xuyakirin û ev ne serekê te eşîra ye, ev însanekî oldar e, rastî lê însanekî pêşketî ye û gekî elmanî ye. Ji ber wilo ji tê biryarê de danîn ew qebûl kirin di hundirwê partiya hingî jek teytiya Be'es Kurdistan dibêjin Cemîyet Be'es Kurdistan de. Îtîhad Sovyetî eslan ew yek sedem bû ew partî hêrivandin û Partiya Demokratî hedek ava kirin ji bonî ku li pêşiya Amerîka û Ewropa bidine xuya kirin û em ne dixwazin şuîyetê di Îranê de peşir bikin. Bes wextê ku ji bonî ku ev mefhûmê oldariyê li cem Îtîhad Sovyetî hilênê Nemir Qazî Mihemed wextê ku diçê Bako keça xwe bi xwe dibê. Ji bo wê bidê xuyakirin û em miletekî pêşketî ne. Em ne konservatîv in weke ku hûn dibêjin. Kir. Li pêşiya qunsilê ew dikarê bêjê yanî qunsilê Sovyet bû meselen Asadov û yekî dî jî hebû navî na nayê bîran vê kilîkê wextê ku li Mehabadê diaxivin didê xuyakirin û pîreka mîna rehmeta Xwedê lê bê mîna Qazî Bilmunasebê Xweşka Narîn meqaleke gelekî xweşik li ser Mîna Qazî nivîsandibû ji bêqey sala 1900 efwan 2015 meqaleke xweşik ser wê nivîsandibû dema wefata wê de taban. Mîna Qazî însaneke nexwendî bû. Qazî Mihemed dibêjiye dibê lazim e tu hîn bibê xwendinê û mafê pîreka wana bişixulê û di wî karî de kar dike ev na timam di pêşiya yanî pasporê Rûsî ve dida xuyakirin û meseleke ne mesela ol yanî ev komar ti destdarê olî li ser tune na. Te dibêjî medrese vekirin, elem danîn, ew rumûzê olî şano di wê demê de hat lidarxistin. Erê nuxaleke dî kak bavê manî. Ma Cemhûriya Mehabad ti cara nakokî nekete neqeba wê û partiya Toda de. Gerek em hay ji vê jî hebin yanî. Têkilî di neqeba wê partiya ya Ezerbaycanî de ku bêhtilê tîceha siyasî hebû, tîceha şûîyetê de hebû gelek nako yanî di neqeba wa de gelekî xweşbûn hebû. Ev timan teb'a kar dihate kirin ji bonî ku vê meseleha bihilênin ser xwe di warê Îtîhad Sovyetî de bes bi tekîd ez bi xwe ditereme ino ev bîr û baweriyê ha li cem Îtîhad Sovyetî hebû. Îtîhad Sovyetî ser vî esasî yanî mîzan de. Belê cem Îngilîza û Amerîkana jî hebû hertim bi tirs li miletê Kurd nerin û ew em bêjin neviyên Selaheddîn in û karin eynî ew rola Selaheddîn dubare bikin ku desthilatî têke bi dest wan. Doktor ez pirsek hebû kek Ebdilxan Dildarî di pirsek balkêş bû bi rastî mesela Rûsa. Dibê gelo em ta kengî dikarin baweriyê bi Rûsa bînin? Yan jî em ne çar in? Pirs ji bo doktor e. Em ne çar in. Manî hertim ez dibêjim, bi hertim dibêjim yanî gerek em welatê Kurd hîn bibine siyasetê. Mêzê siyaset ne exlaq û ne wijdan ne damîr tê de tune ye. Em ne got em ê bîr û baweriya xwe bi Îtîhad Sovyetê înin ya bi Amerîka re înin. Vê kêlîkê têkiliyê min bi Îtîhad Sovyetî re berjewendiya min dimeşê ez ê têkiliya pê re bikim. Siba wextê ku têkiliya min pê re çûbû ez ê dev jê berdim. Şaşîtiya gelekî mezin di cema me Kurda de wextê ku em têkiliya bi hineka re dikin em dê ev bû dostê me çênabê hîlal me bike. Ew li berjewendiya xwe digerin. Îtîhad Sovyetê bî Amerîka bî Brîtanya bî her kes kî li berjewendiya xwe digerê. Gerek em jî kî li berjewendiya xwe bigerin. Her tim wextê ku ez bê partiyê me partîtiyê dimeşênin ne siyasetê dimeşênin ji vê alî ve. Îro vê kêlîkê mesela wextê ku carna dibêjin partiyê me ku siyasî bana wî lev kiribana. Bes ji ber lev nakin ji ber ku hizbî ne ne siyasî ne. Nefsa vê na îro mesela gelek alem dev diavêjê herem Kurda in wela têkiliya bi Amerîkiya re dikin. Wela dostê me Amerîka ne dost e. Yaxî ne dost e. Û ti cara di navdewletî dostanî me dostanî tê de nîna. Meyzên li dijminê xwe meyzêna. Berjewendî hene belê. Li zemanê zemanê Qazî Mihemed ez naime mesela vê kêdîkê di zemanê Qazî Mihemed de. Mihemed Reda Behlewî dît wextê ku têkiliyê wî bi Brîtanya bi Îtihad Sovyetî re dike rasan eqûdê neftê bi Îtihad Sovyetî re girê da û eqûdê neftê bi Îranê re jî girê da û Îran kire di parçe di aliyê eqûdê neftê de bes ku xwe bihêlê şah û xwe bihêlê Îran yek parçe. Bavê wî na Mihemed dî Reda Behlewî xwe kire şah û têkiliyê xwe bi Elmana re kir ji ber ku Elmana bi gurrî got ez ê piştgirtiya te kim û dewleta Îranê ji te re amade kim û 4000 Elman şiyandine wê derê weke paspora di hundirê Îranê de û 20 ton sîlah û çek ew di cara yek carê de şiyande Îranê. Piştî ku zext lê hate kirin rasen ewna derket û hikim da kurê xwe da Mihemed Behlewî. Mihemed Pehlewî belkî weke pirsa wî canî dî kir ku me nefsa wî ye yê ku peymana 1975 danî bi Saddam re erê nefsa wî ye meyzêne siyaset çawa ye. Tenazul ji qismekî ji Îranê kir ji bo nîgo em ê bêjin ji bo nîgo berjewendiya xwe bimeşînî. Mesele mesele siyasetê ye. Îtîhad Sovyetî Îtîhad Sovyetî hingî Alîkariya Saddam dikir û teyarê wê Tobolîf ew ê li Kurdistanê dixistin bi teyarê Rûsa re. Û Berzanî 15 sala berî wêna di Îtîhad Sovyetî de bû. Û general bû bi navê Îtîhad Sovyetî. Siyaseta piştî wêna re mesela mezêne îro yanî nakevin vê kêlîkê de em naxwazin bi siyasetê bîne vê kêlîkê em dixwazin di çarçova Qazî Mihemed û Mahabadê de bimînin. Hingî hingî berjewendiya Mahabadê dixwest ku têkiliyê wêna qewîn bibe Îtîhad Sovyetê Îtîhad Sovyetî yek beryarê herî qewîn bû ku piştgirtiya wa dikir û nû hêvî hebû ku nû Kurdistanê amade ke jê re. Çi mana siyaseta wê kêlkê dixwazê ne mana wê çû bû şûhî. Heta van ha pirsa te ka bavê manî te kir te got meselen em îtîham dikir misilmantiyê de û ser de jî kê Qazî Mihemed têkilî bi Îtîhad Sovyetî dikir. Li vê li vê de kak Abdulxan mesele mesela siyasetê ye. Kî bêjê merheba û alîkariya min bike berjewendiya min meşe zê kime dost. Kî nebê soba zê bite dijminê min. Doktor pirsek dîsa girêdayî vê mesela Rûsa. Û mesela Berzanî bi Qadî Mihemed re. Dema ku Komara Mahabad terifî. Di wê demê de Berzanî got Qadî Mihemed got wer bi mir Kurdistanê wê tiştekî ne baş bo te bixuliqe got tu bimîne. Lê ke Qazî Pêşewa Qazî Mihemed got na ez dev ji miletê xwe naqerim da ku nebêjin wela fitna kil vir kir û çû xwe da alî û me di bin topa û teqa hişt. Xwendina dibêjin yanî xwendina Mele Mistefa Berzanî di wê demê de ji em bêjin dîmena siyasî re berfirehtir bû ji dîtina Qazî Mihemed An yanî wa dikarîbû tiştekî meselan Qazî Mihemed dikarîbû xwe nêzîkî Brîtanya, Emrîkiya bike, erê Rûsa xwe dest jê berda, karîbû wê bigotane va ez hazir im dîsa ji we re jî bes yanî hûn karibin vê Kurdistana Mehabatê biparêzin. Tiştekî wiha hebû. Bi Xwedê gek li vê ez ser vêna gelekî sekinî bayê manî. Mesela di di destpêka wextê ku peymana neqeba neftê çi neqeba Îranê neqeba Şah û Rûsya dihate kirin yanî leystka siyasî li cem Îran li cem Mehabadê li cem Qazî Mihemed û komara wî ne hikûmeta wî cem Berzanî nema kak. Çarçova ayî hate girêdan, têkilî bîne nema karîbû têkiliya Brîtanya û bi Rûsa re bi Îtîhad Sovyetî re bike. Ji ber ku Brîtanya beryara xwe dabû, piştgirtiya xwe dabû hikûmeta Şah bi temamî. Ewî leşker dabûye de, çek dabûye, sîlah dabûye de yanî beryar ji aliyê Eisenhower, ji aliyê ji aliyê Amerîkiya ve û ji aliyê Brîtanya ve hatiye danîn. Nû Îran parçek e, wê bimînê parçek. Biryara yanî Nemir Mela Mistefayê Berzanî yanî biryara vîna bêhtir nêzîk bû qe biryara qiyada Azerbaycanê. Di meyzêne qiyada Azerbaycanê bi hemî kesê xwe ve bazana Azerbaycanê nehatine girtin xeyrî wezîrê way maliyê ku ez ne şaştim wezîrê maliyê tenê ya tê girtin baz nadê wî digirin heta wîna dikişênin şewarê Tebrîzê re dûv trombêlekê dikişênin wî yanî. Bes wê qiyada tîman baz da Azerbaycanê. Mela Mustafa Berzanî dix ez taban tiştê gotê gotin taban li vê derê gelek axiftineke gelekî ferahtir heye di têkiliyê bi Qazî Mihemed bi Hemayonî re Seyid Qadî bi dî bi Şah re ew giftugoyê di navbera wa de çibûn her heftiyê talî Berzanî li vê derê du xiyar danîbûn du al danîbûn ya em ê berevaniyê bikin û em ê şer bikin. Qazî Mihemed ji ber wilo ji ke di civîn danî, civînek bi hedek re danî û civînek bi miletê Mihabad re danî û li her du aliya ji kê gotin ku berevaniyê nakin. Ew îna li gor miletê Mihabad kir. Berzanî xala dê duwa danîbû û tu û qiyada xwe ka werin em ê bazin ya şimalê Iraqê yanî ciyayê Kurdistanê û ya em ê berevaniya xwe bikin di wir de yanî di wê de berevaniyê bikin. Taban mesela teslîmê û îstîlamê li cem Berzanî çi dire? Taban hinek hene nivîsandinên kirina, nivîsandina heqîr in taban. Ez xwe dimeyzînim di warekî jî بس li vê dê mesela ez bawer nakim yani qerareke siyasî bû bêhtirê wê ne qerareke eskerî merkezî bû çilo wê yani qiyada Kurdistanê biparêzin. Ez ez bawer dikim Qazî Mihemed li vê derê meseleke ne siyasî, meseleke netewî çima da xuyakirin bêhtir? Ji ber ku inu axiftin hate kirin inu cêşê Hemayonî û eşairê Kurdî ku pê re awamir ji war hatina ku lazima Mehabadên binehbêrin. Hemayonî dibêjin dibê Hemayonî ev ştegalî Qazî Mihemed re got. Ku ew nemênê li wê dê û kes nemênê û ciyaşî nemênê û teamulê bi qiyada eskerî re neke û qiyada siyasî re bike, wê destê eşairê dî berdin di Mehabadê de bê awamir. Li vê dê wê nehebû xerabûn çêbibî. Tu fêm kir çawa? Li vê dê ev mesele tê îştixalî kirin yanî ev ev axiftin tê kirin ji ber wilo ji kê divê Qazî Mihemed baz neda derneket ji bo ku Mehabad neyê nehebandin xira nebê. Belê. Gelek sînaryo hene dibe ji bo milet wek me berê anî ziman û nebêjin wela ha heta di vê vîdyoya guhana wê pêş me bike Ebdulxan dibêje û bo milet nebêje wela fitna kir û ev Kurdistan elan kir û xwe da alî û milet di nav destê dijmin de dihişt. Ebdulxan eger dikaribe dîsa wê vîdyo parve bike em 5 deqê dî lê binerin gelekî baş be. Formed in Mahabad in September 1942. Its aim was to unite Kurds in Iran, Iraq, Syria, and Turkey. As a young man living in Mahabad, Hashim was an early Komala member. هەر چێندان داکە خیانەت بە کورد نەکەی و داخل بە هیچ حیزبێکی دیکە نەبی و جاسوسی بۆ کەس نەکەی و. Komala set up secret schools in Mahabad, which for the first time taught in Kurdish. Kobra was the first Kurdish woman to teach there. ئەوەیان کە ئەمنم. جاری وا بوو کلاسەکەم شێست نەفەر بوو حەدی ئەکسەری کلاسێ 35 نەفەرە دەستوریان دا کوتیان دەبێ بە کوردی بخوێنن ئەمەش کە کوردیمان نەدەزانی دی خۆ هەر فارسیەکە بوو ڕۆژنامەکانیان چاپ دەکرد دایانهێنا مەدرسەی لە ڕووی ڕۆژنامەکان ڕا ئەمە دەرسمان پێ دەکوت. In the early 1940s, Jalil Gardani attended the boys' school in Mahabad. هەر بەو شەوانە فێری خوێندن و نووسینی کوردی بووین. یەکەم مەکتەبی کوردی بوو. Li pêş de beşewane û bedzî de me xwend, belam dwayî bû be mereseyê resmî û rojane. Jalil's parents were active Komala Party members and as a child he witnessed clandestine gatherings. کۆبوونەوە بوو، پیاوان دادەنیشتن قسەیان دەکرد، ئێمەش بە حوکمی ئەوەی کە پێمان خۆش بوو سەر دەربێنین بزانین چ خەبەرە کونجکاو بووین بە قەولی لای خۆمان بۆ دوا دەکەوتین دەمان پرسی مەسەلە چیە دیان گۆت. As Kurds tasted more political freedom, they became openly hostile to government representatives in the town. A crowd destroyed the local police station in May 1943, killing several policemen. In 1945, the Komala Party was dissolved and replaced by the Kurdistan Democratic Party, the KDP, which set itself more realistic goals, self-rule within Iran. Qazi Mohammed, a well-respected local judge, was elected KDP chairman. Hashim was a close family friend. قازی محەمەد خۆی کوڕی ئەوان 300 ساڵ بوو کە قازی ی مەهابادێ هەر ئەوان بوون. لە کن بابی دەرسی شەریعەتی تەواو کردبوو. دەرسی دیکەشی خوێندبوو، فارسی و تورکی و کوردی و عەڕەبی و ئینگلیزی و فڕەنسی، حەتتا ڕووسیش لەو ئاخرەیدا فێر ببوو. مسەقەف بوو، ئاخر دەرەجانی ئینسانێکی مەحبووب بوو، هەموو عالەم خۆشی دەویست. Protected by the Russians, Qazi Mohammed set up his own administration in Mahabad. Prominent Kurds flocked there from neighboring countries. Among them was Mullah Mustafa Barzani, leader of the powerful Barzani clan from Iraqi Kurdistan. In 1945, after his failed rebellion against the Iraqi government, Barzani had fled with 1,500 fighting men and their families across the Zagros Mountains into Iran. بارزانی بە قیادەی مەلا مستەفای کە هاتنە مهابادێ، میللەتی مهابادێ کوردی ئێرانێ ئاوا باوەشی کردەوە دە باوەشی گرتن. بارزانی زۆر ماندوو و هیلاک دیار بوو. ئەو وەزعە بۆ مە زۆر جێگەی ئەسەف بوو کە ئەمە کوردمان بەو شێوە دەدیت کە ئاوا پەڕاکەندە بوون و دەربەدەر بوون. ئەوەیان سەیر بوو کە ئەوان حەتا بارەبەریان کەم بوو، بارەبەر یەعنی ئەوەی کە باری دەکەن، بۆ یەکەم جار لەوێ من دیتم کە گایان بار کردبوون، گا. However, the Barzanis. گەلەکی سپاس. دکتۆر پرسەک سەر پەرتوکا ویلیام ئێگلتۆن هاتیە کەک محەممەد قاسم حسێن دبێژە حەتا چ رادەیە پەرتوکا کۆمارا مەهاباتێ وەکو ژێدەر جهێ باوەریەیە یا ویلیام ئیکلتۆن یا گۆ بناڤێ The Kurdish People in the Kurdish People Public of 1946. تە خوەندیە ئەز باوەر بێ پەرتوکا؟ م خوەندیە دەمەکە زوو دەم خوەندیە ها. فەرموو. نوکا پایا چ تاریخێ وەک ژێدەر چ تاریخێ لێ دکەن؟ ڕاستی دیرۆکەکە خوەشک تێت بەحسێ گەلەکی تفاسیلێ دەقیق یان ولو دیتێلا دمەیزێنێ دگەرهێ خوەشک دەکومێنتی کە پێشکەش کردنە تەبعەن گەلەک خال تێدا هەنە مۆ نەپێرەیە ئەو بیر باوەری خۆ تێ دبێژێ بەس گەلەک جهان دەژگێ شتێ گەلێکی ولو دیتێ لێوێت بێژی ئەو تێک ئەو کارێ بێژی دەستێ ڕووساوێ بچێت ئسلوبی بچێ ڕگێ دکەتە هەندر و دە مەسەن ئەو دبە بەرپرسیاری ڕووسیە گۆ کار دکردن دوردا چاوا دکاری بوون مەسەن پارتیا جمعیت باس کوردستان ولو داخینن بداخوازیا وانە و پارتیا حەدەکێ ئاڤا بکن هەنەک هەنە دبێژن دبێ حەدەک یەک یانی بنگە هاوێ دە هاتی ئاڤا کردن نا ئەو بخۆ د پارچەی ژێ بژیر دەنە تەبان لەوێ دێ ئەو خوشک لەوێ سەر وێ تسەکنێ لە دەورا ڕۆلا قونسڵ مەزێنێ تەبعەن ئەز خۆت مەزێنم پرتوکەکە گەرەکەم هۆ سەر بسەکەین گەرەکەم هۆ بخوێنێ تەبعەن بەس هەر کەس کیوێ ڕەیا خۆ بدێ ئەز تشتن هەنەم هۆ نەپێرەیە li gor meyzandina xwe wî şirove kiriye bes ez mezênim yek ji wa pirtûkê gelekî. Balkêş e bi rastî hûn ser vesekinê û gotareke dî heye gotarek heye ew jî kê gelekî balkêş e cihê yanî miho gerek em ho ser bisekinê Îhtîlal Mehabad û Îdam el Qadî Mihemed di di kîja malpe di History of Kurdistan de derketiye. History of Kurdish. Di malpera History of Kurdish de ew ew jî gotareke bi rastî cî balkêş e û xweşik li ser sekiniye û gelek yanî dekomyentîn yanî ji kesayet kesê gotê de amade bûna şahida weke gotî axiftina tênî. Ew jî kê cihê balkêş e bi sekinî bes pirtûk weke kak yanî Kak Mihemed ser sekinî pirtûkeke balkêş e ez dikim yek ji wa pirtûkê dikarê bêjî ku xweşik dîroka Mehabadê hilbijartiye. Belê spas doktor ez bawerim ev pirtûk hatî wergerandin bo zimanê erebî. Hatî wergerandin erebî ya. Belê ew karin xelk dest bixînin. Doktor mesela peywendiya di navbera Mela Mistefa Berezanî û Qadî Mihemed dibêjin gelekî meselak mezin bû. Wek te jî anî ziman hinek dibêjin hinek nakokî hebûn nava de lê belê ez texmîn nakim. Ji ber dema ku Komara Mehabatê hat herifandin Qazî Mihemed ala Kurdistanê da Seydayê Berzanî û ev got, ez ê gotina wî bixwînim, Dibê eve remzeke Kurdistanê ye dê bidime te wekû emanet çunkî pêm wa ye tu baştirîn kesê ku biparêzê. Ji Seydayê Berzanî re got. Di wê demê Seydayê Berzanî çi got? Soz da ku ew ale herdem hildayî bimîne û nekeve erdê. Ji bilî wilo jî dibêjin di dema mehkema Qazî Mihemed qadiyê Îranî got tu çima kesên biyanî dixi nav xwe te çima xistî nav xwe de îşaret ser Mela Mistefa Berzanî kir û te çima ev paçika ha û ya ku hûn navê dikin al û te da dest wî. Û dibêje tişkî kirêt kir yanî wê demê ew qadiyê Îranî tif alê kir û xist bin nigê xwe. Helwesta Qadî Muhemed ji yê qadiyê Îranî got, got tu însankî bêexlaq e, ji ber hemû milet alên wa henin û cihê qudsiyetê yê li cem wa, xuyayê tu însanekî bêesl e. Ez bawer im wî paça herî mezin pişt vê gotina xwe got li dijî wî qadî yanî û got ev kesê got me ew al dayî wî ew wê cihê wê karibe vê alê biparêze û ez hêvîdar im ev îro dadgeha gotimilê dad dike got mala Berzaniya wê alê rojekê ji roja werîn deynên ser vê avayiyê û karibe bibe cihê Kurdistanê. Îca tu çi dibêjî mesela vê alê yanî ew wekî din jî belkî yan ser şaşê dibîne ev ala ya ku hatiye dema Komara Mehabad hinkî cuda ye ji vê ala ku îro ro em li Kurdistanê tevayê Kurdistanê dibînin. Çi zanyarê te derbarî vê meselê hene doktor? Bi rastî ev na ev her du hatine kişand ev ştegaliyata weke ku te behs kir yanî weke ku te anî ser ziman bi taybet ew yek ji ez behwer dikim ji benda şeşaya ya heftaya ya ku di mehkemê de Dadgehê de dibêjin yanî Qazî Mihemed sûc lî dikin divê ino te ecnebî ji derve anîne. Hingî Qazî Mihemed weke ku te da xuya kirin dibêjê teban yê ku yê ku hazir bûn hinek ji wana divê divê vê axiftinê dikin dibêjin divê Qazî Mihemed gotiye ino ewîne min ecnebî neanîne bes Mistefa Barzanî mala xwe ji parçekî Kurdistanê adiye parçekî dî yanî. Ev axiftin tê kirin ino şek nehatiye a. Û ya di duwa ew pirsa pirsa ino ser alê ji kê dibêjî heta dibêjê dibê Me herema miletê xwe yê vê mintiqê me parast ji ber ku hikûmeta merkezî li vê dê kes nema. Di wextekî de ku we xwe ji heremê kuşand û herem vala kir, destê ecnebiya tê de hemî zêde bûn dewletê navdewletî hatin û em diweşandin em xira dikirin erda me ma lazim bû ji me em xwe biparêzin heta hikûmeta merkezî bê amadekirin. Didê xuyakirin ino me. Nehatiye dijî hikûmeta merkezî nekiriye, min alîkariya hikûmeta merkezî kiriye û ev alha ala miletê vê heremê ye ewa hildaye ji bo nîgolê bigin hev de em karibin xwe biparêzin li vê derê. Taban ew ştexaliya tu dibêjî neqeba wî û yê yê qadî yê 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 ew xwe ne qadî ye yê ez dikim yê Dabiteke jê bê serheng. Heta ştexalîke dî jî tê gotin bavê manî Wextê ku ji qazî dipirsin, ji Qazî Mihemed dipirsin divê ma tê kê muhamî yanî perzgê yê berevaniyê ji xwe deynê, tey dî diduwa ji ji dibatê xwe yê sivîl dideynê. Ew dibêjin qebûl nakin lazim e ji kesê di di sekenê de bê yanî di wê çarçofa wa leşkerî de bê. Kir. Ew ê hat vegerê dibê me heta wextê ku wilo bê dikarê herê parêzgehekî ji Brîtanya jî bênê. Kir. Qazî lê divegerênê dibê wextê ku sistêma ma weke sistêma Brîtanya ba min ne dihecî bûm ne digihane vê heremê vê vê wetayê. Min nedihatine vê mehkemê jî yanî. Min wê vegerê tine yanî meseleke leşkeriya ez dîfaê nakim mesela wa meseleke leşkeriye ne meseleke sivîl e yanî ne meseleke çik e. Elmuhim li vê dê xal yanî dê xuya kirin Qazî Mihemed taban axiftin li vê dê tê kirin ew dokumentê ku hatina nivîsandin yê ku ser mehkeme kirina têne xuya hena dibê qey ya ez bawer dikim ya neh ya deh xalin tişekî wilo ya ser wana mehkeme tê kirin ew xal mewcûd in dokumenta de mewcûd in di arşîfa de jikê hazir in yanî vêje taban prosesa mehkemê prosesa mehkemê li gor yê ku amade bûne behs dikin Axirtinê Qazî Mihemed vana behs dikin bes heta niha arşîfekî wilo derneketiye. Bes ez ez bawer dikim inu yanî qaz mehkema bêhtirê wêna ne li ser wê sekiniye li ser di xale dî sekinîne. Xala inu çawa te têkilî bi Îtihad Sovyetî re kiriye te eqûdê neftê çêkirine bê got vegerê mercîiyê Tehranê. Ev eslen xala yek emîn e. Ya di duwa inu te têkilî bi navdewletî re kiriye tu xwe hesêb kê parçekî li halê xwe musteqil ji Îranê. Ev ev na xalê giringî bûn ya ku li ser dihate danîn taban. Û evê dî xalê dî ketine nav çorçoveyê taban gelek xalê dî hene. Bes bersiva qazî bi nisbê ji Mela Mistefa re ew xal bû ez zan dikim Mela Mistefa yanî Mela Mistefayê nemir Yanî bi xwe jî ke dizanîbû bê çi qasî giranbûna wîna di Cemhûriya Mehabadê de heye û ez bawer dikim Qazî Mihemed û yê di Partiya Hedek Timamî jî berpirsyarê wê ne, dizanîbûn hebûna Berzaniya yanî leşkerê Berzanî û Mela Mestefayê Berzanî di wir de hebûneke gelekî giran e û piştgirtiya pê de kirin ji deh xala ve. Yek jê weke leşkerekî qewîn bû yanî ka yanî berî niha şer kiriye ya di duwa gelek eşairê Kurdî yê ku dijî Qazî Mihemed û dijî Mehabadê bûn wextê ku hebûna Berzanî li wir bû newêribûn bi pêş verin yanî dibûn heval ya newêribûn xwe yanî êrîş bikin tişna bikin. Ev xaleka di warê eşairî de ji kê roleke gelekî mezin dileyîst. Hebûna Berzanî. Lê meyzenê di vir de Mesela wextê gelek cara dipirsin dibê çima mesela Mela Mistefa hinek hene wilo behs dikin dibê Mela Mistefa bû seredî wezîrê berevanî û di wextê xwe de gon û Qadî Seyf Qadî ew bûyê bira Kur'anê Qadî Mihemed ew bû wezîrê berevanî. Berezanî qadê cêşekî bû heta belkî ne tab'ê yani di gor sistemê min nizanim taban hê bes ne got tab'ê wezareta berevanî jî bû yanî. Bes Mehabad û eşair û menteqe diparast. Rast e. Zanê doktor ew dîsa kaka Abdulxan dibêje mixabin dibêjin hinek hozên hozên yani eşîrên Kurd şerê qadî dikin û her wiha ev gotinên ne rast derbarî qadî û berzanî derxistin. Em em ê li vir hinkî rawestin doktor helbestek ser ez bawerim Qadî Mihemed gotibû. Em em ê bi hev re temaşe bikin û paşê. Kurtî ez ê vê çikê bêjim ya dildarî meyzêna şirovekirin şikleka her yekî zikî li werê vêca ra'yê xwe yê siyasî bidê piştî ku 50, 60, 70 sal ser ve derbas bûwa û li gor daxwazê xwe yê siyasî û vê çi jî bêje vê çi jî bêje ev na tiştekî normal e yanî Xwedê bi xwe jî kê gelek hene dijî wê çêdibin Berzanî Qazî Mihemed gelek rexnê bêne kirin bi taybet şaşîtiyê we hebûn û qenciyê we hebûn bes Di simbolê kurdî ne ti cara mo nikarî li ser wa bisekinê û dijî wa bisekinê. Ya di duwa. Karekî netewî baş bi hev re bisekinê weke dîrokvan gerek mirovil arşîfa meyzînî çi çêbûwe bi taybet û dokumenta û arşîfa û yek tê de amade bû li ser wa bisekinê. Ev şirovekirinê gunha siyasî derdikevin ne cihê rêz û ne cihê rêzê ne teban. Ne bêguman. De baş doktor em ê li vê helbesta Qazî Mihemed bibîzin. دوو دەکاتە چەند؟ وە بیرمە لە مەکتەبا دەیان پرسی دوو دانە دوو دەکاتە چەند هەموو تێکڕا دەیان نووسی دەکاتە چوار کەچی ئەمن لە حسابا نمرەی کەمم دەهێنا و دەهاتمە خوار ئەویش تەنیا لەبەر ئەوەی لای من وابوو دوو دانە دوو دەبێ بە یەک. نابێ بە چوار لای من وابوو لای من وابوو ددان و دوولێ و زبان نابن بە چوار دەبن بە زار بە تێگڕایی دەکەن هاوار لای من وابوو دوو دەست و دوو لاقی مرۆڤ نابن بە چوار لە لەشێکدا وا دێنە کار لای من وابوو گەڕەک، خانوو، کۆڵان، شەقام نابن بە چوار دەبن بە شار، تێیدا دەژین دەوڵەمەند و خەڵکی هەژار. لای من وابوو کۆلکە و ڕیشە، لق و گەڵا نابن بە چوار دەبن بە دار، هێندێک کورت و هێندێک درێژ وەکوو چنار. لای من وابوو ئەوین و دڵ، جوانی و پاکی نابن بە چوار دەبن بە یار لە لای دڵدار. ئەو هەمووەی وا دوو بە دوو دەبن بە یەک نابن بە چوار. یەکجار زۆرن بەڵام لە کوێ دێنە ژمار؟ تەنیا ئەوەندەی دەزانم ئەگەر لەشم سەد پارچە کەن بمدەنە ژێر گوللە و ڕەگبار بچمە سەر دار قسەی دڵم دێتە سەر زار کوردستان هەر وڵاتێکە و نابێ بە چوار. Belê belê bê guman ev hestê netewî li cem Seydayê Nemir Pêşewa Qazî Mihemed hestekî gelekî hildayî bû. Dema ku dibêje Kurdistan yek perçe ye ne çar perçe ne. Doktor Manî ji ber wê jî wextê ku dibêje yê muhamiyê ew qadiyê Farisî dibêje Mela Mistefayê Berzanî cihê xwe guhertiye, erda mala xwe guhertiye. Nego in wala ji derve hatiye hatiye hundir. Ez ji eyn ser vê bingehê ev na didê xuyakirin ew axiftina wî ne ku gotiye rast e. Ser vê asta ha ev ştexalî hatiye gotin. Bêguman. Em ê hinekî li pirsên temaşevana ji ber em hatin dawiya xeleka xwe. Tiştek hebû bavê manî gerek em ser bisekin bi rastî ser jiyana kurtijiyana Qazî Mihemed bi xwe. Kengî bû kê zarokê wî çawa pîreka wî ne evna ez bawer dikim belkî balkêş bê jî. Kerem bik heger tu pirsên temaşevana tune bin ew dikare vê bîni ziman û paş re em ê xelika xwe bidin. Taban birêz Qazî Mihemed li gor yanî bûna wî ne di axiftin hene yek jî hinek dibêjin dibê sala 1900 û 1893 bûwa. Hûn dibê 1901 bûwa. Tênke evna hinek kulo di gelek arşîfa de îxtîlaf heye tê de. Qazî Mihemed taban pîreka wî na mîna Qazî çû ser dilovaniya Xwedê sala 1986 efwan 1998 heta piştî wefata heta piştî îdama Qazî Mihemed karekî gelekî pêwîst kiriye. Qazî Mihemed heşt zarokî hebûn, heft keç bûn û kurekî tenê hebû Elî. Heta niha emrekî dirêjê re bê li Kurdistanê dibînê taban. Keçî wî na yek jê ne zû da feqîrê bi mektûbeke milxûm Di navê bi destê terorîsta li Swêdê hate kuştin. Mektûb ji mêrê vê re bû ji ber ku mêrê wê na yekî pasporekî siyasî ya. Ew mektûb vekir qumletê de bû hate kuştin li Swêdê. Keça wî na dî yek jê ya beqiya herî piçûçik beriya salekê li 15 Adarê 2020 li Urdunê çû dilovaniya xwe ser dilovaniya xwe Ez bê her wextim keça wî herî çûk bû tê de. Keçikê wî na gelek yek ji wana ya ku bêhtir di karê rimyarî wa de kar dikir Osmetê digotinê de ew ê na karekî xurt dikir taban Efet bû ya ku li Swêd hate kuştin. Mala Qazî Mihemed taban weke ku em dizanin endamê Cemîya ya Be's Kurdistan bû ya JAK. Ew bû endam tê de ne yekî ji demizrandin bû. Hedek yanî Partiya Demokratî Kurdistan ew yek ji muesiseyê wê bû, ew dikarê vê muesiseyê wê bû. Taban wextê ku hate amadekirin tiştê ku dibêjin meselen ba pasporê Rûs Sovyetî her du konsulê wa tê de amade bûn, ruasaê eşaira û timam dana hevdu amadebûna Qazî Mihemed Partiya Demokratî Kurdistanî ava kirin lê meyzêne navê wê na hingî Partî Demokratî El Kurdistanî ya. Yani ne ne mesela El Kurdî ya. Ev na dê xuya kirin nû helwesta Qazî Mihemed helwesteke Kurdistanî bû ji hingî ve yanî. Di dewarê diplomasî de bahor dikim gelekî têgihiştî bû meyzênê wextê Cemhûriya Azerbaycanê hate demizerandin rasen ew wîna hê berî ku Partiya Cemhûriya Mehabad bê amadekirin wefdek şiyande Cemhûriya Azerbaycan û têkilî war kir di warekî diplomasî de û piştgirtiya wa kir û pîrozahî ji wa re şiyand. Bi navê bi navê partiya HDP'ê taban nîşan. Di warê diplomasî de wextê ku çû meselen Bako însanekî têgihî xuya ye yanî di warekî mêjûkî yê têgihiştî bû û çi daxwaziya Sovyet heye û çi daxwaziya Baqirov jî heye weke yekî pasporê Sovyet diçê wê dê bi hinek di do pêre ne bi qey do sê pêre ne ji wevdê hedek pêre ne keça wî jî pêre keça xwe bi xwe re bîye. Ji bo bidî xuyakirin paspora miletê Kurd nûvaya meselen pîrek ji kê amade dibin di vir de. Yanî Qazî Mihemed ez dixwazim bêjim rast e di maleke olî de rabûbû, di mal di warekî olî xwendibû lê di warekî ilmî de gelekî pêşketî bû û ez bawer dikim di warê siyasî de xweşik ji kê têkiliyê navdewletî xweşik tê dikişt. Yek ji wa têkiliyê navdewletî ez bêqey alîkarî pê dikir gelek ziman zanîbû, kurmancî zanîbû, farsî bû, erebî bû, îngilîzî û dibêjin dibê rûsî jî kê zanîbû. Belê, gelekî spas doktor, em ê spasiya ez û te jî bi hev re spasiya bavê Alan bikin. Doskê ezîz hevalê me yê li Oslo dimîne û jî. Pirsa dawî doktor di dema şoreşa Xumeynî heta îro ro ji dema şoreşa em bê Xumeynî 1978 79 heta îro ro resef kirinin dibêjin 360 emeliya ixtiyala yanî kuştina kesên em bêjin li dijberî rejîma Îranê hatine kuştin û ji wa jî Qasimlo û Şerefkindî bûn û hevalên xwe. Zaten wek me anî ziman Qasimlo Ehmedî Necat yê ku bû reîsê Îranê demekê ew destê wî tê de bû di muxaberatê Îraniya de bû. Li Viyena kuştin û wekîlî jî Sadiq Şerefkindî li Berlînê sala 1992 hat kuştin. Li vir pirsek heye doktor pirsek gelekî giring e îro ro tevgera kurdî siyasî li Kurdistana Rojhilat karê çekdarî nema dike karê siyasî dike û îro ro bawerî nemayê bi nîzamên rejîmên Îranê. Ew ê çawa bigihên mafên xwe? Wê çawa karibin mafên Kurdên Rojhilatî Kurdistanê bi dest xînin ev bi vê rejîma qirêj, bi vê rejîma teror, bi vê rejîma ku wek me got 360 kesên rekvanên xwe, muaridên xwe kuştinin bi rengekî ji renga û li 40 welatên navnetewî cihê mixabiniyê yê ku ew welat yanî heta dema ku Qasimlo hat kuştin hikûmeta Nemsawî got ku em dizanin ku destê Îranê tê de ye û heta Necat Ehmedî Necatî jî bi nav kirin ku ew karibe destê wî tê de bi kuştina Qasimlo û dîsa jî tiştek û dîsa jî tiştek nekirin. Dixwazim bersiva te bibîzim fermo. Ha bi taybet li Almanya jî wilo. Ez bi xwe dimeyzînim ino di vî warê ha de di vê dema ha de warê çekdarî ez bawer dikim yanî karekî gelekî kevn e nema bi ser dikeve yanî miletek tê hêrvandin û di vê dema ha de şoreşê çekdarî bi ser nakeve. Di warê diplomasî siyasî karekî gelekî mezin tê kirin. Taban têkiliyê hêza kurdî di wê de mesela weke bi hizbê yê Hizbî Xelqê Îran de mesela dikarin têkiliyê war bikin ew opozisyoneke gelekî xurt e taban. Heta çi çi heta çi warî ew kes ê. Behsa çi hizbî dike? Ana çalak Yê ya ya Recewî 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 ya ya Mesûd Recewî û pîrekavî navî çi طبعا ئەوەی ها لە vê dê mesele li vê dê çi ye vêje li vê dê ka meyzênin ew wek opozisyona Sûrî ne îtîrafê bi mafê miletê Kurd dikin heta çi astê Lê ez bi xwe me na min qisûrê me kire nayê bîra me yek gelekî paşkêş heye li Amerîka li vê derê partiya wî na jî min ji bîr kir ewana bi rastî roleke diplomasî gelekî xurt dileyzênin li vê dê di warê mafê Kurdî de heta gihana gelek cihê astê bilind di gelek cara di White House de di Koçka Spî de bi senatorê Amerîkî re gelekî pirsa Mafê miletê Kurdî Rojhilat xweşik dane xuyakirin, xweşik kar kirina heta yek ji wa xalê resene ino çi têkiliyê ku bi Îraniya re bê kirin di warê siyasî de teban ne di warê meselen mesela na ev atomî wana de ino mafê miletê Kurd li wê derê wê bê şirovekirin û ser bê sekinandin yanî. Ez bi xwe dibêzênim ino hêza Kurd li wê derê partiyê wana Gereka berpirsiya pirsa miletê Kurd bi warekî diplomasî siyasî bikin lê mixabin cihê mixabiniyê ye bê çilo em li Rojavayê Kurdistanê parçe ne li wê dê jî parçe ne. Yanî partî wa jî bûne sê çar partî hedek bûye sê çar partî meselen partiyê dî jî yê naxwazin ha bikime nav wa partî wa de bi rastî gelek yanî meselen Wek gotî nakokê ketina nav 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 wa de jî kê yanî liv nakin heta wextê go meselen yan destê meselen partiya îro pijak li wê dê heye partîke dî li wê dê go berî niha piçkî şer kirin meselen ew na jî kê ne pev re şer dikirin ez xwe dimeyzênim inu uslûbê go bê kirin di vir de gerek diwar bê guhertina rejîma Îranî yek ji wa sedemê ez sereke ye, bi wêna re dikarin mafê miletê Kurd bikine yek ji wa xalê ku ser vê sekinandin, bes di bin siha vê rejîma ha de ez bawer nakim wê miletê Kurd karibê qisincîkê bistê bike. Belê gelekî spas Doktor Kamê eva dawî bavê Goran çi dibêje؟ تمنيات القائمين على إدارة هذا المنبر الإعلامي والضيوف دوام التوفيق والمزيد من الإبداع والعطاء وتسليط الضوء على جوانب المضيئة في تاريخ الأمة الكردية. سپاس باڤێ گۆران سپاس تەماشەڤانên هێژا دکتۆر هەگە گوتنێک دەی داوی هەبێ تڤێ خەلەکێ بداوی بکە ez hêvîdarim ku me bi va diriya pirsê xwe û va vîdeo ku me pêş we kir me karîbû hinek Wek bêjin rohnayî berdin ser Komara Mehabatê û şehîdkirina Qazî Mihemed û em bêjin dîroka wê demê. Eger gotinek te yî dawî hebe doktor em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Bi rastî ez spasiya hemû guhdara dikim, spasiya çi kesê amade bûn yê ku li me guhdar kirin yê ku yanî Pirs kirin ya yên yê ku li me guhdar kirin spasiya timama dikim. Spasiya xweşka Riqiya dikim li bêqê pêş kontrolê de ye wê karê wê delal. Ez dixwazim li vê dê bêjim ez hêvîdar im ku em dîroka Mehabadê weke parçekî ji dîroka Kurdistanê ne li ser asteke siyasî şirove bikin, ser asta arşîv û dokumênt û tiştê ku ser hatiye nivîsandin. Ji ber ku ino ev parçekî bi rastî gelekî giring e di dîroka miletê Kurd de. Rast e dema wê na 11 meh bûn 303 roj e bi debit. Yanî dema wê na 303 roj tenê ye. 303 rojî de bes ewana Rûpel gelekî giran di dîroka miletê Kurd de danîna, gerek em ho şirove bikê bê çilo di wê de de hate danîn di warê navdewletî de. Têkiliyê Îtîhad Sovyetî bi Brîtanya re, bi Elman, bi Amerîka re, têkiliyê Şah çilo bi wana re. Te dimeyzênê siyaseta navdewletî hiştiyekî weke Şah ji kê bê hilandin, ne bes Cemhûriya Mihaba tenê bê hilandin. Gerek em hoş bîr nekî. Mesela tu dibêjî Reda Behlewî bavê wî na wextê ku têkiliyê wî na bi Îtihad Sovyetî re wana re çûbûn ew ilandin û avêtin kurê wî danîn. Wextê ku têkiliyê wî na bi kurê wî re nema meşîn ew jî avêtin û Xumeynî anî. Xumeynî ne ji ber xwe hatiye. Xweynî bi destê navdewletî hatiye. Ji ber wilo ji ke ez dibêjim nû hebûna Kurdistanê divê em bi warekî siyasî kar bikin. Ku bihêlin berjewendiya miletê Kurd bikeve berjewendiya navdewletî de. Û em zanebûn jê tê xwestin teban ji ma ez nabînim inu bi diwarekî leşkerî de miho bikeve gihê te armanc e yanî. Ev hêviya me ye bê çiro em hêviya dikin ji hêza xwe Kurd di Rojava de ya Başûr ya Bakur de bibe yek ji Rojhilatî Kurdistanê hêviya me ji wa hêzê Kurd heye ku nêzîkbûnekê levek yanî ne lêvegerekê çêkin nêzîkbûnekê di navbera xalê xwe de jî kin daxwaziyê xwe bikin û têkiliyê xwe bi navdewletî re bikin. Ez em vê dikin û Cemhûriya Mihaba teban parçeke ez bawer nakim di saetekê û di duwa dem hokarê li ser timamî bisekinî. Parçekî gelekî gelekî ferah. Heta jiyana Qazî Mihemed û malbata wî na cihê mixabiniyê ye heta niha gelek lêkolînê kûr ser jiyana wî kesayetî nehatiye danîn. Di meyzênê gelekî bi kurtî ser tê nivîsandin. Rast e. Spas gelekî doktor tiştek te anî bîra me bi rastî ew hestê netewî li cem Kurdên Rojhilat ji destpêkê yanî sedsala bîsta dest pê kir ji dema Simko Axayê Şikakî dixwest dewletek Kurdî di wê demê çêbike. Wekî de Qazî Mihemed tiştekî balkêş kir ji bo ala Kurdistanê. Dibêjin Wê di wê demê de doza Kurdên Bakur kir û doza Kurdên Başûr kir li ser wê sînorê heta peymanek li dar xistin navê Sêsînor nav Kurdên Başûr û Kurdên Bakur û Kurdên Rojhilat. Hinkî yemen Kurdên Rojava dûrî meselê bûn. Û gotin em divê em ji ana ve alakê ala Kurdistanê ji xwe re dirust bikin û ew bi xwe jî hersî beş gihan vê armancê ku bi ala Kurdistanê bi vî rengî be, ala Îranê anîn û berovajî kirin. Teyt ana rengê sor cem wa li jêr û rengê kesk li jor e. Berovajî kirin wekî li şêr û heta û jê rakirin ku bela heta wa me hebe an roja me hebe. Wekî dî jî ev mesela vê alê meselaya partiya Partî Demokratî Kurdistanê Îran e ku du guliyên simbilên genim wekî dî jî qelem. Simbilên genim ew ji bo kilê miletê xwe bidehfînin ku kar bikin ku ev welatiyê wa ye û xêratê vî welatî yê wan in. Ew mebesta wa jê ev bû û qelem jî mesela qeleman jî pênûsê dixwestin bêjin ku bi qelem û bi xwendinê em ê karibin wî vî welatî ava bikin. Bes tiştê wek ku min got balkêş her sî beşên Kurdistanê di vê demê giyan biryarekê ku ala Kurdistanê û ji ve her sî renga be, sor ji ber xwîna şehîdan gelek danin, Kurd da gelek xwîna xwîn danin, kesk ji bo xurista Kurdistanê û rengê spî ji bo paqijiya dilê Kurd. Wiha gotibû. Aştî, aştî, aramî. Û aştî bêguman bi gotibûn paqijiya dilê Kurd û zaten roj an jî heta ew jî remza sîmbola azadiyê û serbestiyê ye. Gelekî spas Doktor Hêja Doktor Mehmûd Ebbas ji bo beşdariya te vê programê. Gelek spas ji bo hemî kesên ku ji me guhdar kirin û me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin. Erê me bersiva we neda lê belê piraniya pirsên we di pirsên me de bûn. Û spasiyek taybet ji bo xwişka Reqiya ku li kontrolê ev komentarê delal ji me re danî ser ekranê. Û her wekî dî jî hevalê hêja Ebdilxan Dildarî ku ev vîdeo ji me re parve kirin û karîbûn vê xelekê xweşik li dar xin. Li dawiyê ez xatir ji we dixwazim û dibêjim şeva we bîn û xweş û înşallah di xelekên nêzîk de em karibin dîsa li ser dîroka kurdî û li ser beşekê ji beşên Kurdistanê rawestin û em karibin xizmetekê ji tore û çanda xwe û dîroka xwe re bikin. Bimîn di xweşiyê de şev baş. Amîn xweş.